Êvar baş temaşevanên hêja em di bernamekî panorama hefteyê nû de dîsa bihevran e. Wek ku hûn dizanin bernama panorama heftê ji aliyê Rêveberiya Çarpel Medya ve tê amadekirin. Ez li ser navê Çarpel Medya ji we tevara dibêjim hûn bi xêr hatin, sersera serçava hatin. Bernama me vê heftiyê mijarên me gelekin ez hêvî dikim ku em ê bihev re demeke xweş derbas bikin. Mêvanê min ê vê heftiyê du mêvanê min hene. Yek jê rêzdar Şerefxan Cizîrî nivîskar. Hûn ez bawerim hûn wî naz dikin. û mêvanê min îdinê jî siyasetwan Rêzdar Aziz Mahmûd Ax e. Hûn her du jî bi xêr hatin sersera serçava re hatin. خير خذ التابع خذ اشترى مرحبا سرچاوا مرحبا Rêzdar Şerefxan Cizîrî divan demê dawî da pirtûkeke nû derxist. Pirtûka wî wayê li ba min e. Navê pirtûka wî edebiyata devkî û şer. Pirtûkek ewa ez nizam çawa hêşan bidim ewa ya. 328 rûpelin. De edebiyata devkî da li ser şer sekiniye min hê nexwendiye. Ez ê demek nêz da ez bawerim ez ê bixwînim. Destê te sağ bin keko mala te ava te ji bo wî edebiyata Kurdî te berhemekî pêk aniye. Her hevî gelek gelek spas ser navê Çarpel Medyayê te pîroz dikim. سپاس که حنفی و سپاس جبو حوالی چارپل مدیا اره پرتوکا 11 از بایزی هیوی دکم و 12 جدر که ولو يعني دبر کاری زمان را و وکی دیر و کاری سیاسی و چتی داره ام تری نویساندنی جبیرا ناکن يعني او جی کاری که من خدمتش بو يعني ادبیات و زمان و کلتور و تاریخ و چتی ولو خدمتك دبر سياسه ريال قالك جاري مروك يعني وقلنا نعيدي سياسته يلي نرسته سياسه جدول سر ادبياتي وتاريخي وايكونومي بتشتغلوا هذا يعني سياسه نابه سياسه بلي الاسباج انا سينته gelek sahibi malatava ve naha beriya ku em dest bi bernama xwe bikin ez dixwazim du yadkirin vê heftiya ku em tê dabûn vê heftiya ku vayendî derbas ve diqede di vê heftiyê de du navdarên Kurd ên ku baş tên zanîn salvegera Koçawan bû yek jê Mîr Celadet Bedirxan. Mîr Celadet Bedirxan di sala 1893 da li Stenbolê ji dayîk bûye. Ji ji paşnava wî jî hûn zanin ji mala Bedirxan ye neviyê Mîr Bedirxan e. û di pazdê tirmeha 1951 da di bîra qederê da jiyana xwe ji dest da mixabin. Di serê ewil da Mîr Celadet di gelek rexistinên siyasî da xebitî. Lê piştî salên 1930 ji siyasetê hinkî xwe dûr xist û xebatên ziman da pêşiya xwe. Bi derxistina kovara hawarê da bi tîpên erebî û bi tîpên latînî hawarê dest bi weşana xwe kir. Hetanî ez neşaşibim hejmara 23 piştî hejmara 23 hawar bi temamî bi latînî derket. Hem Kurmancî hem Soranî hem jî Zazakî di hawarê da dihat weşandin. Gelek berhemên Mîr Celadet hene bi taybet li ser ziman nivîsandiye.
دیسا ازانم نامکی مصطفی کمال راشاندیه دیسا مجاراوی زمانه و کردن yani Kurd milleteki dinine o her vekidin le mexabin dibirek aveda çandiniya pembu ez bawerim dikir ji bo ku kovara xwe û em bêjin xebatê xwî edebiyatê û ziman û siyaseta Kurd bimeşîne pêwîstiya wî pera hebû û ji wê bonê pembû çandibû û tê dûr da jiyana xwe ji dest da Xwedê wî bi rehm û kerema xwe şad bike. Ez dikarim wî bêjim û ez bifetlim li her du mêvanên xwe gelo di vî warî da gotinên we hene ez hema ewilê ji kek Şerefxan dest pê bikim ji ber ku ez bawerim bi emrê Xwedê ji kek Ezîz Mestir e bira kek Şerefxan dest. Serçava kerem سپاس بۆ گوتە میر جەلادەت بیرانی کەکو خەباتە میر جەلادەت ینی نه مژارە بێ پرۆگرامیە بەس باش بوو گو هەواڵی چارپێل مەدیا ئەو دو ڕۆژێک ینی دەبێ مەهێدە ئەو بیرانی بڤێ vegirêdayê ez dixwazim tiştekî bibêjim yanî rewşenbîrê wek wîna wek celadet got xizmetekî gelek mezin ji edebiyat û zimanê Kurdî re kir siyasetê ji di we got kekê Henefî got mixabin em tim daîm piştî got dimirin em wana bîr tînin em qîmeta we zanin biraya min kesê wiha yanî ê wilo nadir dibêjin ya ê got kêm xuya dikin gel yanî hene civata me de hene gerek di wextê wa de mero qîmet bide wana mero wana deyne cihê got heq kirine kedek dane yani Mir Celadet ji malbatek mîrek dihat mîrê Cizîrê bû mîrê bota bûn û malbata wa jî gelek xebatê mezin kirin sirgon bûn gelek ji wa ew bi xwe jî li sirgonê çêbû we got got yani bi raya min mero karibe kulturek di nav siyaseta Kurdî de çêkira di nav civaka Kurda de çêkira got wexta kesê got xizmet ji zimanê Kurdî edebiyat tarîx siyaset çi dibe yanî duwarê Kurdîtiyê de xebat kirib mero di wextê xwe de qîmet bide wa bêtir wê ciyê xwe bigirin ama Celadet feqîro niha ji mezelê xwe rabaş ber bigot nakiro ma wexta sabûn we çi xas qîmet dame mi kovar derdixistin mi Kurd anî cem hevdû mi gelek tiştekirin mi gelek zehmetî dîtin çima wî çaxî zêde hûn wilo sernesekirîn lê bi amê yanî ev wek kulturekî di nav Kurda de rûnê ew ê gelekî baş be em qîmet bidin kedê yani keda mirova tişkî gelekî pîroz e îja kî be ha ez bê partiya siyasî bê grûp bê sinif bê çîn bê hemî tiştî ez dibêjim kesî însanê got ket dabin ji bo doza Kurda ji bo ziman û edebiyat û tarîx û gelek tiştê dî yanî divê mero qîmet bide wan ez bawerim ev gotin besin yanî Belê gelek spas keka Ezîz di salê 1940 da wexta ku hawar derdiket hawar li Sûriye li Şamê ya li Bêrûdê dihat çapkirin ez vêga baş nizamin nayê bîdanin û ji wir dihat Bakurê Kurdistanê diçû em bêjin li gundekî Qersê melekî nizam li kîjan gundî bû diçû diket destê wî meleyî ji bo viyanê rêxistin lazim ji ber ku em tev ji rêxistinan li wan rêxistinên kevin ên îlegal tên di wan şertên wan sala da û ev xebat û bi vî rengî û ew qas ez bawerim ew wisa rehet nîne yanî hawar sînora derbas kiriye wiha tê çi bêjî gelo ez jî bi rêzdarî bi bîr tînim û ser gotinê ve her diyara pir tiştê gotinê jî tune lê dixwazim tiştekî li ser kim ya van salê dawiyê gava em dîroka xwe şîrove dikin ya jî gava şîrovekirina em bêjin qehremanê xwe zêde em bêjin sifatê wanê civakî derdixin pêş yani axatiya wan, şêxtiya wan, mîrtiya wan
ez nerîna min ev e edbêm ji van sifata zêdetir berhemdariya wan, qehramaniya wan, pêşengiya wan û berhemê xî derxistina holê em ser wana pir bisekinin deyê wê çêtir be. Yani em wana derxin pêş wê çêtir be. Yani ji van sifata zêdetir. Çünkü vê van salê dawiyê gava hinkî hereketa çep jî, hereketa sosyalîst jî pişkî ji çapê ket. Viya deyî zêde xuya dike ki mesela deyî pir em bêjin van sifatê wanê civakî hinek heval ne zêde ama hinek zêde derdixin pêş mîrtiyê, şêxtiyê, axatiyê gere ji vana zêdetir em berhemê wan, berhemdariya wan derxin pêş, pêşengiya wan derxin pêş. Ez dixwazim xwast bêjim o dîsa birêzdarî bibîtînim. Spas. Birastî çawa yazanî mesela ez li ser taybet li ser Mîr Celadet ez dixwazim bêjim. Mîr Celadet alfaba em bêjin Kurdî ya Latînî êko wê haniye holê ew e. Yani ji wê bonê însanekî di birastî di dîroka Kurd û Kurdistanê da divê ku cîkî wî taybet e. Ez di wê baweriyê de me ne ku ji ber ku kurê yan tornê Mîr Bedirxane bi dehan bi bîstan tornên Mîr Bedirxan hene lêbelê navê wan jî nizanin lêbelê eviyanê Mîr Celadet hema Kurdekî ku piçîçkî haya wî ji Kurdbûna wî çêbû ve haya wî ji Mîr Celadet jî çêbûye. Em derbasî yadkirina dîsa Doktor Abdurrahman Qasımlo de 1930 da li Urmiyê ji dayîk bû malbateke maldar bû ew malbata wî di 1945 da yani hêd 15 saliya xwe da Yekîtiya Ciwanên Demokratên Kurdistan li Rojhilat dûr da cîstin duê rexstinê da wek gencekî Kurda cî girt. Di 1948 da çû Fransa û li ba hinkî li ber destê Kamuran Bedirxan em bêjin wek perwerdehîkî dît. Paşiyê ji wir derbasî Çekyayê bû û li zanîngeha Pragê dersên aboriyê da heta sala 1960 li wan derama nêzî tudehê bû. Hinek dibêjin ku endamê tudehê bû. Tudeh wek ku tê zanîn Partiya Komünîsta Îranê bû. Di 1968 da dema ku du biçek li Çekoslovakyayê wî xistin û tankê Sovyetê ketin nav Çekoslovakyayê ew li hember wê em bêjin wê hereketa Sovyetê cî girt got eviyanê ne rast e ez rast nabînim gere ev midaxele neviya ji wê bonê ewan jî wî ji wezîfeya wî ku li Üniversiteya Pragê wek dersdar bû mamoste bû wî ji wê wezîfeya wî dûr xistin. Di 1970 da dema ku li Iraqê ew derbeke leşkerî çêbû û rahmetî Mela Mustafa Barzanî ji Sovyetê vegeriya û Kurd û Ereb li ser otonomiyê li hev kirin û filan ew jî çû Bexdayê li Bexdayê di saziyeke dewletê de bû wek gerînende wek midûrekî wek yani payebilind yani cîkî payebilind û piştî wî jî di Partiya Demokrata Kurdistana Îranê da cî girt û ket Komîtewanî Merkezî dûr da cî girt. Di 1976 da fetilî Parîsê mamostetî kir li wirê dîsa li wirê ew
enstitüya zimanên rojhelat دوێ ئەوکێدا ئەو کرد di beşa zimanê Kurdî da wek mamostetiyê dîsa kir wek dersna. Di 1978 da bi dizî fetilî welat heftê û neha û heya heştê û neha li welat ma tabî duê naberê de serokatiya partiya xwe dikir. Di sêzdê tirmehê de li Viyana hat qetilkirin şeş ziman zanibû vê gavê mezerê wî li mezergeha Parîsê ya pere nizanim Lukois tişkî wisa ez nizanim bixwînim jî a ew mezergehkî navdaran heye li wir di wê mezergehê da cî digire. Belê keko her halde wayê merdekê kek Şerefxan ket kek ez nam tê çi bêjî di derheq Kasımlo da. Yani pêşengekî me lîderekî me serokekî me hemdem em bêjin. Belê. û bi kar û xebata xwe jî gelek tiştî ji me re mîras. Belê. û pir bi qelaşîkî hate kuştin. Yani ne wî kuştina wî û hevalê wî tên ji bîr kirin û ne jî keda wî berhemekî ji bo Kurd û Kurdistanê daye tên ji bîr kirin. Bi rêzdarî bibîrtînim û ji xwe pirê tişta te got. Spas. Ez jî spas dikim ku kek Şerefxan Cizîrî bifetile em ê bîr û rayên wî jî divê meselê da çi dixwaze bêje em ê mafya xaftinê bidinêyî. Belê temaşevanên hêja niha em ka em binêrin sernivîsên vê hefteyê çi ne em ê kîjan mijara dînin ziman. Kek Şerefxan tê ketî em beya derbasî mijara xwe yekem a li Bakurê Kurdistanê pandemiyê bibin. Ez dixwazim li ser Kasımlo, Doktor Abdurrahman Kasımlo tê çi bêjî? Tiştekî ku tu bêjî heve ji kerema xwe. Yani bibhirin tu zanê gelek program çêkirin heta niha tu carî interneta me elektrîka me qut nebû lê ji roja îro nizanim îro xebat Belkî sûcê me ve. Na li derdora me yani gelek carî ev çend cara xwe dibe her got xwe dibe jî heta got ew trafo dikeve dewrê û tiştê dî dikeve dewrê tu zanê internet jî derî piştî wê 5 deqatî. Yani heta giredin ez xwazim ji temaşevanar bêjim ez uzra xwe dixwazim ne destê min de ne sûcê min e yanî çi ez bikim tune û êm jî باور بک همه چیزی میشه ساغلمه یعنی وگو حوال دبیجین اینترنت هم الجم هم الجم رو نشتمه بقابل و فکر دایه و نظام چیه که گو جریانش دره ما تنکاری چیزی بکی یه سر مثلا رحمتیه قاسم گو که کو هم هلبت وینا بیرتینن بی
وی کسی هجا لی از دکارم ایرو هنک تشتا بیجم کو yani belki jbo gelek jbo gelek kesa ne jbo gelek brasti jbo gelek kesa ne diyare çima ajber bu Qasımlo ne ditine nas nekirne eme rahmeti Qasımlo belki gora go az piramideye 5-6 civin me az yani beşdari civine go kiribun az bu gelek cari per akhvi meji Norveç az ketim beşdari civine bu Sued az bu u Fransa ji جوینک جاره که مجبور حلبچه چکری بو از بو که ما عمر شرموس بو کردمی عمودی ای روجاوا لاشکونار ایریکسون دوسته که کردای گله کی باش و دوسته می بخوجی بو و خاچا سورا سوید و انا مخواست گو امریکایی حلبچه بکن و چاقی ام به کردمی عراق و ایرانی هر دواره امرونشت لپاریس رحمتی قاسم لوجی لوربو مام جلال لوربو کوملا زحمت کشان لویده که بود دور دم قاسملو yani من نزدیک دناس کرد ام گلک او گروبا گوام چوبون و هنیک انسانی دی خوارنج مره چکر و مام جلال را و گلک انسانی تره ما وقت در باز کرد انسانی که پر نفس بچوک بو است خوازم بوی بیجم زیده نفس بچوک وقتی من جارا پیشی مهدود دی بو خورتو ماتش کویه مگو از مردینه من مناری دست بکر با نازه تیج مردینه لی نازه یعنی تری او قاسملو اولو مثلا استرانا نازیج مرد گود او قاسه نفس بچوک بو او قاسه دلوان بو و براستی دربی و ناجی ناف سروکی کرداد یک جوا کسی گو انتلکتوال یعنی پراگه چکسلواکیا دکترا خوی اکونومی کرده بو و دوی واری دگلک yani جهاتی بو yani insanı ki ulu havane metodu ki havane hat kuştum ev rejima İran'ı amela bu dedi kala Müslüman diye و nizanım çidikin ve ana bir şekilde ki havane bebakti yani bebakti bana kirne go hem tuhazın guftugub tarabikin hem tuhazın yani jbo çare seriya Kurdistan rojlat persa rojlat hem tuhazın tabi binin bu diye de kedi yani hainti perkirin او بسلاح تشوبو او هفالي خول ويدك او يعني كشتن اما زوا شرمزار دكم نعلت وا او ملي يقولوا كرين نعلت وا ملاوي و يكي وقاسم لوجي يعني دبي مرو بيربيني وخطا قوي داني بو ان اجتماع پرور او خطا انتلكتوالي قد ناف سياستا كرداب داني بو درك مرو وينا محافظه بكي وازوي بجم يعني تشكيدن زياده از ناقص بيش بله از جی دخوازم کاوه و به ایزناوه از جی دگوتنان بیجم دوی واری دا قاسملو یکمین نیم کو فارسا وی کشتن اوله سمکو کشتن aynen بوی رنگ سمکو جی چوکو بوان را هدی تنابکه و وی کشتن o ne paşi buji pişti viji şerefkendi ji hat kuştun hat katıkırın Faris devleta İran'e براستی دوی واریدا خوینخواره هیویا کو ملت کرد لروجلات کردستانه مافی خوی نتوی و دموکراسی وی مافی به دست بخینه لیبله تشتکی دیجی از خوازم بیجم شرما مازن یک جیجی ویانار orta Avrupa'ya em dizanin ku ew Stasiye herhalde nave istihbarata Almanya Rojhelat endameki Stasiye ifade daye ifade xda dibêje min silah da Ahmedî Necat û hevalên wî demê Ahmedî Necat ew serokê serokkomarê İranê kevn Ewropa bû û mi da wana û piştî wî bi çend roja jî ev bûyer çêbû ji sedî not û neh pêçiya Ahmedî Necat têda ye û ji sedî sed dewleta Îranê vî karî kir
û hêjî ne ev bûyer natiye zelalkirin û di dadgehên Ewropa'da ew ê ku wî karî kirine natine dadgekirin. Ev yanê jî bi rastî şermezariyek mezin e ji bo demokrasiya Ewropayê. Min dirêj kir em derbasî mijarê xwe bibin. Niha mijara me yekem li Bakurê Kurdistanê pandemî. Ama bi kurtasî ez dikarim wisa bêjim. Ez ê hinek rakama bidim. Çi ye? Ez ê ji Diyarbekir hinek rakam bidim. Di mesela vaksînkirinê da, derzî lêxistinê da. Yani nüfusa Diyarbekir milyon ku 783,000. Hatay jî milyon u 868,000. Yani ama bêje na Hatayê milyon ku 650,000. Yani di nava wan û Diyarbekir da 200,000 ferq heye ew ji Diyarbekir kêmtirin. Li Diyarbekir derziya didiya bi tevayî ji sedî 10.3 hatiye lêxistin. Ji sedî 10 bêjeno. Yani wek hema wisa girover ez bêjim. Li Mersînê ji sedî 23 hatiye lêxistin. Li Hatayê evana nüfusê wan û Diyarbekir bînaye. Li Hatayê ji sedî 18 hatiye lêxistin. Yani wek ku xuya jî dibe li Diyarbekir pir kêm e. Îca sedemê vê kêmbûnê jî hemşîreke ku derzî lê dixe di wî karî da cî girtiye nasê min e. Min jê pirsî got mesela wê rojê em çûne me li sîteyeke li Diyarbekir li Qayapınarê li sîteyekê me standa xwe vekiriye û bi wan dergevanên sîteyê ra û tevî polisên dewletê jî ji bo ku me biparêzin bi me rabûn dergevan çûn mal bi mal geriyan gotin vay em bêjin doktor û hemşîre hatine wê derziya li wexin bi tenê ji wê sîteyê divê 4 kes hatin. 4 kesê bi tenê hatin. Kesik nat. Îcar bûyerek dijî ji min re got. Got em li Ceylan heye, Ceylan AVM. Wek ciyê em bêjin danûstendina aborî alışveriş merkezî got bêjin Tirkî. Li Wirê jî stand danîne divê yek hat yekî 35 salî divê hat bame û berê xwe da me bi me ra şer kir got 4-5 sal şûn da wê ev derzî tev ewkê wan derên olê û ew ê millet nexweş kevin û wê nexweşî ji wan çê bidin û hûn sûçdarin hûn ê li qarşî qanûn hûn ê ewkê viyanê bidin. Em bêjin wek müsebbîbê vî îşî hûnin hûn ê bên darizandin hûn ê mahkeme kirin bên mahkeme kirin. Îcar kek Aziz Mahmud gelo mesele çi ye? Çima xerîta Bakurê Kurdistanê hêşîn bûbû wisa xweşik zanî ji Tirkiye ayrî bû û Tirkiye sor bû alê Tirka sor bû û bajarê Kurda jî şîn bû. Şîn rengê ku xeterî tune ye. Înca vêgavê aliyê wan şîn bû û em sorman. Acaba çima em ketin xeteriyê? Sebebî wî çi ye gelo? Belê kek Aziz Mahmud. Tê çi bêjî? Çima wisa? Dwazim serî de mesela koronavirüsê
cihanê çi derxist holê di têkiliyê civakî de çi derxist holê enkî behsa wî ya bikim Belê. pir. Yani bir şekil ki adaletsizliğe cihanê bir şekil ki bi saya vî vîrusê jî derket meydanê. Yani erê pelakî mezin e lê em bêjin têkiliyê navnetewî, têkiliyê di nava netewan de, têkiliyê em bêjin sinifî çînî bi şekilkî derxist holê. Yani îro li cihanê ê xwe negîştandine vê aşiyê ki hakikaten gora dibêjin ji vîrusê dûr dixe ya ji vîrusê dûr nexe jî li hember vîrusê bi ser dikeve û bi şekilkî tendurustiya însan baş digire. û îro li cihanê gava ev bûhû yani Dünya Sağlık Örgütü gava daxuyaniya dide yani dibe ki piraniya cihanê piraniya însanetî îro ji vê aşiyê hîna tu îstîfade nekiriye û negîştiye wan. Ji bo ya wê adaletsizlikî mezin derxist holê yek jê jî em bêjin di nav welatan de jî yên xwedî îmkan û ê bê îmkan. Em bêjin dewlemend û em bêjin bindest. Bi şekilkî li hember vî vîrusê tekoşîna wan û bi şekilkî li hember vî vîrusê em bêjin parastina wan cuda derket. Yani em bêjin hineka rihet gihîştinê hineka dayî zor gihîştinê û em bêjin ê karker bê karman bi şekilkî ev wexta pandemiya de cêkarê wan hatin girtin û bêkarman û ana îşsiz yani bêkar pir zêde bûn û hîna jî tu em bêjin çareserîkî civan tiştan jî natî dîtinê. Yani erê bi rojane dibêjin me aqasa destek da falan kesa û esnafa û aqasa destek da karkera û falan lê feqet em bêjin çareserîkî wa mayînder hîna jî ew nekirine ne li Tirkiye tenê li her derî yani hîna çareserîkî baş nedîtine yani ya tiştek dinê derxist holê müdahale devleta bi şekilkî icap kir lazım kir yani hewce pirê ewa bi şekilkî em bêjin sosyalizasyon em dibêjin şekilkî sosyalizasyona devleta derket pêş û hewcedarî bi devleta çêbû yani em bêjin şîrketarna devleta çêbû lê feqet aşiyê şîrketa dî û bi şekilkî patenta ra nekirin kî em bêjin welatê hinek deyî feqîr yani jê îstîfade bikin û xweşik ji xwe re aşiyê xwe ew çêkin patenta ra nekirin patenta ji xwe re hiştin û divê tiştî de erê ji bo însanetiyê karekî mezin kirin lê patenta gava ra nekirin şûn de jê pir perekî mezin jî qezeş kirin yani Tu dibêjî bê ehlaqîkî jî bê ehlaqî yani heye. erê bir helaqîtîk mezin çünkü mesela em bêjin di dîrokê de ê van aşiya dîtin û patenta nexsin serî hebûn yani wek em bêjin ji bo însanetiyê xwe feda kirin û ya belav kirin mesela aşiyê berê di wan pandemiyê berê de lê feqet îca wer nebû îca erê ji bo însanetiyê tiştek baş îcat kirin aşî dîtin lê patenta ser ra nekirin û bi saya aşiyê jî zengin bûn ana zenginî dünyayê tên hesabê yek ji wan vanayê hêdiyê zengin bibin û em werin ser welatê xwe yani Diyarbekir tenê na herhalde Bakurê Kurdistanê pirê bajaran îro eman rewşê de yani wek heve û bi şekilkî em jê dibê eğitimlî cehalet em jê dibê eğitimlî cehalet û yani wer îzahê tibbî jî dikin bi van îzahê tibbî dixwazin xelkê îqna bikin kî xel aşî nebe
û pêşerojê de tehlikê wan dibêjin. Lê feqet ez di vê fikrê de me eqwasa doktor, eqwasan em bêjin xebatkarên tenduristiyê gazî vî miletê dikin û li cîhanê tev hevdû eqwasa em bêjin camiaya hekîman, camiaya bijîşkan eqwasa gazî însanetiyê dikin ji bo aşiyê. Eqwasa doktor, eqwasa karkerê tenduristiyê ne mümkün e ki ji bo însanetiyê tiştekî xwe xerab bifikirin, yani ji bo pêşerojê tiştê xerab bifikirin. Yani wan dünya de feydekî mezin dî dibêje îstîfade bikin. û Diyarbekir jî heqîqeten ez jî hinkî şaşmam. Yani heta ana aşî me digotine. Yani hinkî ev ketibûn tatêla wî. Yani o bêçaretiyekî ji aşî tune bû, bêçaretiyekî ji wîya dat. Lê îca aşî derket, îca em bêjin tabîb odasî û nizam wekî din, gazî dikin, serevdû em bêjin reklama dikin, gazî çê dikin û kes nare. Yani em bêjin kes ê derin jî te serî de te hinkî reklama got ez wîya ez dibê güncelleme bikim. Yani çünkü îro min xeberekî xwend li Diyarbekir ji sedî sî û heft. Yani ortalama Türkiye'yi sedî şest e aşılama oranı. Li Diyarbekir sedî sî û heft e. Hatî sedî sî û heftî. A dura da maye ji bo wî avê hîna em bêjin piraniya însanê me heqîqeten aşiya xwe nebûne û gere em jî yani gazî wan bikin, em kerê wan bîn wan iqna Ez dikarim müdaxelekî bikim. Ez dibêm ew tiştek got xwendiye di wî da pirsgirêk heye ji ber çi heye di malpera Wezareta Tenduristî da xarîta heye, xarîta 2 roj berê. Tu wexta pêl wê xarîtayê ne mümkün e ku ji daha ji serê sedî dehî here sî û nizam çenda ji xwe Türkiye bi tevahî ji sisiya yek hê derzîkirin, aşîkirina xwe temam kiriye. Ji sisê yek. Yani ji sedî sî û sisê hê temam kiriye. Lê belê li hinek bajara gihîştiye rêje gihîştiye sedî pêncî û pênca jî. Lê belê ê Diyarbekir hê sedî deh. Keko rakam dane ê îro mixwend edîtorê aboriyê ji Diyarbekirê ji xwe rakama îro daye Ez ê tenduristiyê ew dikim wala nizam. Ama wî ji wan girtî wî ji wan girtî dibe 637,000 kes heta ana aşîbiye ev ya jî teqabülê sedî sî û heftat ke sedî sî û heft ê koyunca di destê bidane doza yekem 256,000 e ê ku her du doza bûne 178,000. Min viyanê me bi çawa hîn kir min ji doktorekî rago min got ji min re reqem lazim in ji min re lînka ewkê da min a Wezareta Tenduristiyê da min û min ji wir stem. Di wir da xerîte heye merivata pêl Diyarbekir dike Diyarbekir dertê. Meriv pêl Mersînê dike Mersîn dertê. Meriv pêl İstanbolê dike İstanbol dertê. Rêjeya wî dibêje. Belê. Yani min Twitter'ê de edîtorê aboriyê parve kiribû rakama ji wî girt. Di medya civakî da xeber çiqas rastin ew kin. Yani hinkî rehet manipülatîfin jî. Peki. Tişkî nebêjim çünkü rakam pir ew divê ayrıntılı. Goya wê da xwedê bike wek min be. Wala ez jî dixwazim mektebe lê belê yani wek min xwendibe nebî wek min be wek min xwendibe. Yani gere em jî bi şekilkî divê pêvajoya îqnakirinê de herin millet yani herin gel û ji wan re bêjin yani gere bi şekilkî em wan îqna bikin
Çünkü evya aşi nabın tene alakadar nake. Bütün civaki alakadar. Keş bu ya hatta karibin emji alikariya doktora bıkın o bir şekil ki vani kına bıkın evet iştek baş be. بله بله کێک شەرەف خان نەها جاردنێ ژوەشانێکەتی ji ber wî te hinek tişt godarî nekir min hinek behsa Diyarbekir û Mêrsîn û Hatayê min wisa hinek bajara da berhev rêjeya serê sedî Diyarbekir pir kêm e. هاي مجوار رقم هيك هاي مجوار رقم هيك û îcar de ew kê da jî em bêjin di nexweşîn dîtina nexweşînê da jî em bêjin ji serê 100,000 Stenbol di nava pêncî û şêstî da di wê ew kê daye Diyarbekir nêzdî heştê ye yanî berê Diyarbekir şîn bû û Stenbol sor bû vêga bê hema hindik maye ku Stenbol vêga biye turunc hindik maye ku Stenbol jî şîn bive û Diyarbekir jî sor e vêga bê û li dinyayê jî kek ezîz behsa em bêjin ferqiyeta nava dewletên maldar û dewletên feqîr kir awala dîsa çû he îşev herhalde elektrîka Mihlewana her diçe belê temaşevanên hêja kingê ku kek Şerefxan Fetilî em ê dîsa li ser pandemiyê em ê dîtinên wî jî ew ku bikin lê ez dixwazim di wî warî da ez jî çend gotina bêjim biya min li Diyarbekir wexta ku meriv di nav xelqê da jî heta însanê xwenede jî em bêjin mamosteye ti lê nêrî divê ya wallah dibêjin ku ew ê 5 sal şûn da ev işte nizanim mere ne aye û nizanim çi ye ew ê nizanim çîkê wî derê ew ê hin nexweşîn evana dibe ku bi me da bidin çêkirin yanî ji min re ew ki têzanî xerîb tê ev ya weka ku hinek der û dor bizanîn manîpulasyon kî bi vîya way dikir û bi rastî li Diyarbekir ev manîpulasyon jî cî girtiye ne min got min mîneka wî got hemşîre dibe ez û doktorekî û hevaleka xwî hemşîra dinê em çûn sîteka mezin me standa xwe vekir û temamê sîteyê qapiciyê wan geriyan ew dergevanê wana û xeberdan temamê mala bi tenê 4 kes hatin ev ya tişkî ecêb e divê de problem heye bi rastî problem heye ew yek ê didiya di mesela hinek tişt tên bîra min erê yanî em bêjin ku hinek tiştekî bi zimanê min bi zimanê dayîka min ji min re bêjin daha xweş dikeve serê yanî kêmasîkî di wî warî da heye yanî divê ku bi zimanê Kurdî Kurda dawetê derzîkirinê bikirin a rastî yani û dîsa milletê Kurd bêbaweriya wî bi dewletê re heye pir ji dewletê bawer nake yanî dewlet ji bo îqnakirina wana bi rastî defoya dewletê heye yanî divên tişkî wê ji binêvî tiştî derê de şüphe hene timî şüphe hene ji ber ku gelek tiştên ne tişt jî bûye yanî mînaka wî ez naxwazim bêjim lê ez piştî ku ew qediya ez ê mînakekî bêjim çunkî divir da ez bêjim dibe ku ew jî têkeve wê ew ka neyînî lê heye îcar tiştekî dinê jî piştî pandemiyê wê ev cîhan bîna berê nîn ve yanî wek mînak pandemiyê hinek tiştê baş jî bi me dakirin civakê dinyayê tevî Kurda bajî
hini dijitale bû. Li ser dijitale êdî civîna çê dikin û nizanim çi dikin û em bêjin xebatên siyasî li ser dijitale çê dibin evana ev jî vê pandemiyê viyanê jî bi xwe re hanî. Yani heyanî îro me em bêjin meclisa partiya me ji bo ku bicive hevalê me ji Stenbolê bilêtê teyarê dibirîn dihatin dinya xwedê pere didan îdî vê gavê eman bilgisayara vevetkin û em tev di malê hev dane ti problemekî tune ev jî încer awakî pozitif jî tesîra wî çêbû û di dinyayê da ew mêzîna dewletên pêşdeçûyî di alê aborî û alê em bêjin zanistiyê da dewletên pêşdeçûyî û dewletên ku paş damane ew ferqa wan derket holê ez bawerim ew ê îndî wan dewletên ku paş demane ew ê wisa bi rehetî nikaribin xelkê xwe îqna bikin yanî ji bo ku pêş de herin wê ew jî têkevin nav hinek hewildana ev jî em bêjin encamên pozitif ê vê pandemiyê meriv wî dikare bêje belê kek Şerefxan waye nat em derbasî mijara xwe didiya bibin mijara me didiya mexdûrên zîndana Amedê dibêjin bila ev zîndan bibe mizexaneya şermê wek ku tê zanîn di heftiya çûyîn da Erdogan hat Amedê gotin wê Erdogan li Amedê ew ê nizanim hinek mizgîniyê xêrê bide û nizanim çi bike Erdogan hat mizgîniya wî herî mezin got em ê zîndana hejmara pêncan a Diyarbekirê a bi nav û deng em ê bikin navendeke çandê yani wayê navendê çandê Diyarbekir çend hev hene ew ê yeka dijî ji me re çêkin hat mizgîniya wî herî girîng yek jê ev bû dinê behsa ew kê kir behsa pêvajoya em bêjin çareseriyê qaşo ez wir da dêm qaşo çareseriyê behsa wî kir ku got me neqedandiye HDP û PKK qedandine behsa wan tişta kir lê em zanin ku berê jî hin rayedarên dewleta Tirkiye hatin Diyarbekir gotinên xweş gotin heta wê demê wan jî înca got em ê vê zîndana hejmara pêncan em ê bikin dibistan hinka jî wisa gotin lê bi rastî rewşenbîr û siyasetmedar û bi taybet jî mexdûrên zîndana Amedê dibêjin bira bibe mizexaneya şermê wek ku li Almanya jî ew ciyên ku Yahudî têda hatine qirkirin ew li wan merkezan bûn mizexaneyên şermê ji bo ku însan heta zarokên wan rû bi rûyî wê kiryarê bên û di pêş de ew kiryar nên kirin ji bo wî gotin bira ew jî bibe mizexaneya şermê em zanin ku di wê zîndanê da bi dehan hinek behsa sî dikin hinek behsa pêncî dikin hinek behsa heştê dikin ku kurê Kurda gencê Kurda di wê zîndanê da hatin qetilkirin mere ez dikarim hin mînakan bêjim ew çarên PKK'yê rêzdar Necmetîn Büyükkaya bi lêxistin wî kuştin bi lêxistin ne ku wî xwe kuşt û filan bi lêxistin ew cîkî wan hebû jê re digotin hemam yan jî sînema vêga baş nayê bîra min
دور دا وی کشتی دیسا بابه آلتانتان جبر کو رaya گشتی را بویه مال از وان نوا دبیجم اوانا لوره جیانا خو جدستان او ملت کرد تجار وانج بیر نکه او از باورم کو ملت کرد روژا کو لسر آخا خو بوه دستلاتدار و او در بوه مزاخانه شرمه او ملت کرد و زاروکن ما او زاروکن ما جی و بویره جبیر نکن او به قیمتا آزادیا ولات خو به قیمتا خو اداره کرنه او باش بزانه از دوی باوریه دامه بله کک عزیز تیچ بیش Yani hafıza milletan şekil ki bu yeri diroki yani en erini o en neyini bu yeri mezin bu yeri diroki o yek jeji berheme ki embejin lholene bu vana hafıza milleta çedbe yani heşevi gava ki hinek buğazın hafıza milleteki ya heşevi diroki jkoke de ev bikin بروخينن دست بأواد كن أم بيجن دست جبير كرني دست بخيرا كرني تكن يعني يرو أم باش بالا خو بدني أم فرق بكن كي إيكي دوازن زندانا دياربكر بدن جبير كرني و إيكي دوازن زمانه ما بدن جبير كرني إيكي حسن كيفي خستن بني عاوي ایکی سوره خراب کردن بالا خو بده کشک عقله yani ya embejin hemen akle yani yek akıl vant ştagiştiki dike gafte embejin berheme me navdar xeratkın gafte embejin ciye ki buyera mezin le kavmiye ciye embejin zulma mezin le ati kirne o hemen deme de tabi berxodana mezin jî çebiye le emberwî wan tişta hafıza milletê me ye Sur hafıza milletê me bû xera kirin yani hafıza em bêjin bajarê Diyarbekir Sur bû Sûrê xera kirin ana ciyekî em bêjin şû navî de lê em ê werin wê mijareke erê na dixwazim neve girêdayî bêjim bele ê wira xwestin bidin ji bîrkirinê heman kesin û dixwazin em bêjin zîndana Amedê jî bi şekil kî bidin ji bîrkirinê ji bo ya wê ê duan sala de duî zîndanê de mane daxwaza wan em girt zanin kî daxwaza wan hemûyan dixwazin bibe mizeya şermê û ana berê wan jî got berê Erdogan jî wergot ya jî em bêjin hikûmetê jî wergot hêdî wî fikra xwe guherandin wek dixwazin navendekî çandê çêkin yani gava müze çebe ew navenda çandê jî karin kereka wî tişkîdinê çêkin yani ew ya ew zanin feqet gere ew müze wê derê bibe müze ji bo yekî nê ji bîrkirinê yani hem ji bo zulma wî nê ji bîrkirinê û him jî ji bo berxwedana li wê derê hatîkirinê nê ji bîrkirinê ev ya bûyerekî pir mezin e ji bo dîroka Kurd û Kurdistanê daxwaza me ya ji bo bibe müze wê bidome yani daxwaza girtî wê çaxê tenê na êkî giringiya vê derêzane gere hemû kes bi şekilkî ji bo bibe müzeya şermê gere daxwaza xwe pêş de bibe yek jî ez bêjim yani vana divê demê de çima vê tiştê anîn olê dîsa îro hikûmet em bêjin ittifaqa MHP û AKP desthilatdariya wan bi şekilkî
êdî di nav civatê de deng wendat dike û ray wendat dike û em bêjin destek wendat dike. Ana em bêjin ez bo MHP nebêjim li AKP dirin lêgerînkî de dixwaze dîsa xwe Kurdankî şêrîn bike du aqwasa 5 sale bi Kurda û bi hereketê Kurda û bi siyasetmedarê Kurda xwe dan kişandinê du aqwa salî re ana texmîna min ez werfehm dikim di lêgerînkî de ne dixwazin dîsa bi şekilkî xweşkurdar e hinkî deyî germ rê bidin hinkî em bêjin van 5 salê dawiyê pişîşkî bidin ji bîrkirinê yani lêgerîna wan heye û di vî çerçeveyê de Zîndana Amedê jî dîsa anîn holê yani ya gere nê qebûlkirinê wê derê gere be wek Müzeya Şermê çünkü li cihanê tiştê awa heye em bêjin yê Alman Naziya em bêjin Polonyayê Auschwitz kampa wan hebû wî kampê de tu zanî bi hezaran Yahudî qetil bûn îro mesela wiya jî wek em bêjin müzekî bikartînin li Silêmaniyê heye cihê nêzik em bêjin li Silêmaniyê wexta Saddam de cihekî hatiye avakirinê ew zîndan îro wek Müzeya Şermê ye û canlar heye yani hene li cihanê li dunyayê em bêjin hinek welata cihekî em bêjin zîndanekî wa bûyerê mezin qewmî ne wan dera îro wek müze bikartînin ji bo ya wê tiştekî giring e yani gere em ser bisekinin ne dîsa ez bêjim ne wê demê zîndanê malê tenê na bi civakî gere bi siyasî siyasetmedarê xwe em vî tiştê derxin pêş û em bêjin gere wê derê bibe Müzeya Şermê. Belê spas. Ez dikarim ya bêjim di vê meselê de rêya me pir dirêj e abrastî em rêwiyê riya dûr riya me pir dûr e yani hedefa me pir dûr e û mixabin desthilatdariya Tirk û dewleta Tirk û xelkê Tirk hê nêzî wê çareseriyê nînin ji bo ku li Diyarbekir ew gav bê avêtin divê ku di tişt lazim in yek jê divê zîhniyeta milletê Tirk bê guherandin vê gavê wexta ku behsa Kurda jî bibe heta ku hinek li bawan bi Kurdî jî xeber dide miyê canê wan dibin şûjin û di cilê wan da awsa dertên ortê û divê ku milletê Kurd jî li ser esasekî ku azadiya welatê xwe bi dest bixe ji bo ku li ser axa xwe bibe desthilatdar ji bo ku bibe dewlet divê ku xebateke bêhempa bikir bi vê xebata ku heyanî vê gavê tê meşandin ev xuyaye ku têr nake divê ku xebatekî bêhempa bê meşandin ji bo ku em dikaribin bi wan dagirkerên xwe van tiştan bidin qebûlkirin a rastiya wî li ba min jî ew e belê way Şerefxan Nat mecbûrî em ê bidomînin mijara me sisiya li Stenbola Ekrem İmamoğlu rewşa Kurdî û kursên zimanê Kurdî û her wekî din wek ku tê zanîn nüfusa Stenbolê kêm zêde di derdora 16 milyonî da tê gotin nizanim çi qas rast e ez nizanim di nava vî 16 milyonî de behsa 6 milyon Kurd dikin ku li Stenbolê dijîn û salê di 100,000 Kurdên Başûrê Kurdistanê wek geştiyar wek turîst ew jî tên Stenbolê ziyaret dikin
diçin nizanim Sultan Ahmed'e û diçin Topkapı û diçin Boğaziçi ve ama tên wan dera ziyaret dikin. Tên geçti. Lê yek şaredariya İstanbulê yek broşürekî bi Kurdî çap nake. 20 zimanî broşür hene. Bi 20 zimanî em bêjin ewkê belediye hene di xebatên şaredariyê da lê belê li nexweşxanaya li ew navendên lezgîn kodvên acîl servîs li wana yekî Kurd em bêjin vêgavê yekî başûrî ku here servîseke lezgîn ew acîl servîsa nexweşxaneyekî û bêje ya dilê min deşê ew ê jê fehm nekir nixabin xizmetekî wanî wisa tune yanî Kurda navînin Kurd tinin di serî de jî hem dewlet û şixûsane lê Ekrem İmamoğlu bi rastî bi dengê Kurda bû şaredar ya divê ku yanî deynê meriva ji hineka rahebe merivû deynê xwe bide bi rastî deyndarê Kurdên ku li Stenbolê dijîn deyndarê wan e ez behsa ewkê nakim ha nizanim hûnê di şiroveyê xwe de behs bikin nekin ew yani em bêjin Kurd bê em bêjin beramberî ti tiştekî na İmamoğlu destek dan İmamoğlu çıkar rast ez behsa wî nakim lê kirin divê ku İmamoğlu jî li hember viyanê ew jî ji bo Kurda hinek gava bavêje dikare bavêje yanî belediye dikare di otobozên xwe da em bêjin zimanê Kurdî jî bikarbîne yan jî di metroyê da dikare bike ew ê îdama wan dernexin ez ne divê baweriyê danim îca saziyên Kurda wek dilekçe dane şaredariya Stenbolê xwestine ku saziyeke Kurdan xwestine ku ew bibe xwestine ku em bêjin biraz zimanê Kurdî jî bê bikaranî ya bi meha derbas biye bersîva wan jî nadin îcar pers tu çi difikirî keko divî wanî da tê çi bêjî Keko ez dixwazim ewlê vî tiştê bêjim di hilbijartinê de Kurda tiştek derxist pêş ew ê kî wenda bike yanî nekî ew ê kî xezenc bike xwestin bi AKP û tibexdarê wî MHP bidin wendakirin û vî tiştî jî heqîqeten ew kirin yanî em bêjin birin serî yanî bi şekil kî heqîqeten dan wendakirinê bi wan ev ya dersekî mezin bû ji bo desthilatdariya Tirkiye ya ew kî mezin bû ji bo Erdogan û Bahçeli heqîqeten dersekî pir mezin bû û Kurda bi şekil kî hêza xwe nîşanda yanî em karin çi bikin yanî çiş destê me tê gava em tiştekî niyet bikin demek em karin bikin hem baweriya wan bi wan hat hem jî bi îxtidarê dan qebûlkirinê vî tiştî ev ya tiştek girîng bû ez pir basît nabînim ez girîng dibînim tiştekî baş e baş bû lê feqet gerem vî tiştê zanibin hişê dewleta Tirk ev ya CHP jî têde ev ya AKP jî têde ev ya MHP jî têde ev ya İYİ Partî jî têde werhasilî gişî têde Vatan Partî jî têde her yek piçîşkî em bêjin wek rengê xwe piçîşkî diguherînin lê gava tê mesele tê ser Kurda mesela be mesela Kurda
em bêjin ew wan tifaka wan yek e ya jî hişmendiya wan yek e. Yani em bêjin tiştê bilinç hatiyê mijebir hişmendiya wan yek e. û di vî esrê de di vî sed salî de em bêjin Kurd dixwazin bi ser kevin naxwazin ev derfet wenda bikin derfetakî derketî holê derfetên navnetewî derfetên em bêjin li rojhilata navîn derketî holê naxwazin wenda bikin û dixwazin vî derfetê bi şekilkî di vî derfetê de bi ser kevin. Tirkan jî ya jî dewleta Tirka jî li gor viya pîvanê xwe çêkiriye û ew jî bi şekilkî dixwazin çi qas destkeftiyê Kurda hene bi şekilkî ya ji holê rakin ya jî bê tesîr bêlin. Yani bi tunê hebûna xwe ya vî sed salî li ser tunebûna Kurda ya jî ser tunekirina Kurda em werbêjin ya jî ser bêtesîrkirina Kurda ava dikin û viya hişmendiya AKP ya jî hişmendiya em bêjin MHP tenê ne? Wan gişaye CHP jî İYİ Partiye jî em bêjin Vatan Partisiye jî werhasilê gişeye enkî çepê radîkal sosyalîstên radîkal ji nav derxe hema çi bigire em bêjin hişmendiya gişaye. Hinek jî em bêjin zimanê wan deyî nerme ji bo Kurda hinek jî em bêjin zimanê wan deyî tûje lê feqet ewa wan yanî ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê hişmendiya wan hema çi bigire yek e. Hinek dixwazin deyî bi nermî bêtesîr bêlin Kurda hinek jî dixwazin deyî em bêjin bi hişkayî. Îca mesela İmamoğlu mesela İstanbulê keko yani divana da fedî jî tune zanî yani piçişkî fedî hebe bütünê dünyayê zane nekî gelê Türk û gelê Kurd bütünê dünyayê zane ki şaredariya İstanbulê bi saya Kurda ketî destê wan. Ya piçişkî şerm hebe wê tiştê sembolîk bike yani em bêjin adê perwerdeya ziman belkî nikaribe pir geş bike ya jî em bêjin ji bo zimanê bibe zimanê fermî belkî nikaribe karekî pir mezin bike lê kare tiştê mesela şaredarî ki wekî İstanbulê ki biçawî ji belkî ji ênek dewleta mestire kare pirê tiştê em bêjin sembolîk be jî bike havê te got mesela em bêjin wan broşura de wan tişta de Kurdî derxe pêş binivîsîne ji nav bîst zimanê yek bike Kurdî ya wer nakin çima çünkü bi şekilkî civata xwe êşxur dibên em sosyal demokratin jî êşxur dibên em liberalin jî êşxur dibên ülkücü jî êşxur dibên milliyetçî jî êşxur dibên muhafezekar jî her neyse bi şekilkî civata xwe li hember Kurda kirine faşîst bi şekilkî yani ji kêmanî zêdayî gava behsa Kurda dibe bi şekilkî wan bîya wê iqna kirine bîya wê perdewerdek kirine bi şekilkî îca gava mesele tê mesela qebûlkirina Kurda îca ji rayekî ji wan wî civatakî wan kirî faşîst ji rayê wan ditirsin yani rayê xwe wenda bikin dengê xwe wenda bikin ji bo ya wê ev vî qisir dungî em jêr dibên vî qisir dungî hîna jî didome îca tiştê ketî para me em ê çi bikin tiştê ketî para me ev e wala şaredariya İstanbulê re jî û dewletan wan re jî û li bütünê bajarê wan jî cî em lê hebin em gere daha bo zimanê Kurdî be zimanê fermî zimanê perwerdeyî gerem viya siyasetê de jî pir zêde derxin pêş keko wekî din jî em zimanê xwe wenda dikin nekî İmamoğlu awa kiriye û em ziman wenda dikin bi şekilkî li ciyek mîna Diyarbekir têkiliya civatê biye bi Tirkî yani rewşa me xerab e yani erê em mesela em bêjin civînê xwe de rewşenbîrê me û em bê siyasetin medarê me civînê xwe bi şekilkî bi Kurdî li dar dixin lê feqet tu nava civatê gava mezet kî ev nifşê nû tê ev nifşê em dibê 0 û 16 0 16 yaş grubû ka çiqas kes di nav wan de bi Kurdî daxive têkiliya wan bi Kurdî ye têkiliya wan û bavê wan têkiliya wan û diya wan têkiliya wan û hevalê wan
ناکه کو روش خرابه و گره مثلا نه İstanbul tane gere her deri siyasetmedar Kürt ev mesela zaman o yani bu zamanı mebe zamanı perverdeyi o zamanı fermi gelen via derken peş o tekoşin ki va veya binavu denk bedin yani bir şekilde ki çünkü cihane jebe xuya kırım bitişti. Bele. Gelek spas bele kek Şerefxan derbasbûyî ve ewlê wallahi herhalde elektrik darbel te çêdike îjar niha kek Aziz Mahmud dibe rewşa me xerab e û behsa ku em mesela zaman ku zaman bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdehiyê em wî derxin pêş hanî zaman tu jî wek berdevkê platforma Zimanê Kurdî di heman demê da ez ne şaşim tu berdevkê komisyona 21 Sibatê jî yani ew komisyona ku vêgavê ji tora ziman û platforma Zimanê Kurdî pêk tê û wek kampanyekê imzaya ve daye dest pêkirin tam mijar hat wirê yani İmamoğlu nake û ez dikarim biya bêjim til Ewropa mayî te sosyal demokrata dîtiye hakikat evana sosyal demokratın ne sosyal demokratın hinekî bahsa wî jî bike ko yani vêgavê wan sosyal demokratê Swêdê em bêjin li ber ku til wir mayî ya li Swêdê dibistanên Swêdê da Kurd dikarin bi Kurdî jî dersa xwe en hindik ew bivînin lê belê li Tirkiye em bêjin sosyal demokratên Tirkiye dibin şaredarî dikeve destê wan dibin desthilatdar di desthilatdariya xwe da acaba ne wêrin tu dibêjî ne wêrin broşerekî jî bi Kurdî binivîsînin tu çi dibêjî keko يعني جبرجو از جوا قطب منخ وندا كر از نظام منشا آخرینه برا شوانجی براستی مبهره جرا یکی ولود به yani ez nizanım ez çilojnav derkem ez nizanım belki nadisa qutb be nizanım ne desteme del Diyarbakır iro herema guamlene براستی elektrik agişti qute car qutb eri او قطه وجا خلق بجنراتور ادخبتنش برجو قالك جنراتور جي تشيد من افجي ايرو كد بحراتك كي حنفي يعني حتى هاتو زانيز بجداري قالك بروجرام ابو مم تشيكرنا اللي يقولوا بو انا برسكريك درنت كاتن يعني خصوصا بخدي انا قصور تنا كاكو يعني ابيان امارات شيخ فزاينه از نظام بيوات شي زيد مناقشه كريه اللي تخمين اخواز بيجم yani keko bahsanek tiştadi ke FC salame platforma Zimanê Kurdî avekir. Jinne grubu siyasi partiye siyasi ma avekiriye. 3 salê me qediyanim dikerin sala çara. Divê de kede ew tiştê ku keke Mahmud dibêje em yani roj bi roj, gav bi gav, hêdî em di nav civata Kurda de nav siyaset medarê Kurda de vêna bela dikin. Pirsgirêka me a mezin ne bi İmamoğlu re ye, ne bi dewleta Tirk re ye, me bi xwe re ye. مولو گوت یعنی وقت پلتفرم جی مولو گوت راسته امیش دولتی تشتا بخوازن امی سیاست مدار ترکان و سازی دولتی تشتا بخوازن لی پیشی دوی ام خودی زمان خود درکن وقتا گو مدر جی بردا ام جی دور کتن یعنی گازنامش کیه وچایی راسته وقتا گو زمانک نبه زمانی پرورده زاروک بی دبستانی نخوینن گاو او زمان لاواز دبه لی من وینا بیرا خوبینن کردا 100 سالا زمانی خو مکتبا نخون دبستانا نخون دیسا جی سر نگاما اشارتا گو زمانی کردی زمانی کی قوینه زمانی کی خورته لی ما وقتا گو ملت جی خودی لی در نکوه وقتا گو سیاست جی خودی لی در نکوه بازرگانی ما پیری ما کالی ما لی خودی در نکوه دبه پروبلم و من قالك جاري افتشت قوتي از ناخذ زياده السيرفي مساله ولو زياده هور كور ببم به سلوغانك ميفي دا يهبو مشاهيه زمان شكر مگو به زمان جيان نابه
تدی هنک هوال سلوگانی دی داویجین ایمه مدگو bez zaman jiyan nabe باور بکن گو زمانی مچو جدسته مچو و ملت مجدسته مهره يعني هجر ام ناخوازن ببن قاتل ملتك قديم لرجلات النافين دبي ام بحمها واي خدين زماني كردي دكبي ابناي معني قو ام تجمني زماني دنن كي بزماني دي زانبه برا زانبه لي زماني كردي زماني ناسنامه مي هبونا مي وقوم دبيجن دبي ام خدي لدر كبن وابن تنت قوتن دبمينه يعني نا مثلا بيجن از ناخوازم زياده بقالا خو بكم نا چهار زارو كي مهنه هر چهار كرديا واجي گل كي باشه و انجليزيا واجي باشه و تركيجي زانن وقال زماني ديجي تخوازن فير ببن ميغو 16 17 ساليه كردياي وكا منه يعني هيك غيرتها الشخصي جي لازم اجبي شيرها دفيد مالا خوده بزاروكي خرب مالباتا خرب دردورا خرب دفي مرو كردي باخه ونت تشتكي ولو او هوال تشبيناي دورا فلان او دورا مراتنه گوچو دچه وینا دوی امزانه بن ها پرانی دسته مدیه راست وگو مگوت میگازناج دولتی بکنه مهبن لی پرانی دوی امسر بسکن مثلا دیگه کو مثلا سوسیال دموکرات او جی چروک درجه يعني التركي سوسيال ديمقراط هنا تننا اوجي مناقشه بسري خويا باور بكن بلكي بصدا مقاله مسربي مثلا نفيساندنا حتى كتاب جي من نفيسان موديل اسكندنافيا من بحث اسكندنافيات كم لي استيم سر يعني تركي جي هنا كياز بيجن سوسيال ديمقراط تركا حتى در دیروکا خو مصطفی کمال خو وقال لك تشتي خو تشاور در باس نكن او نكارم بين سوسيال ديمقراط حركتها كاركرا تشيكر انجلس دقاقي من ماركس انجلس وقال لك انساني ديني نافدار لالمانيا ودورا هدي الدنيا بلا بول فرنسا والانجلترا فلان وانا بيشي السوسيال ديمقراط لالمانيا اورغانيزابون نافيوا بارتي سوسيال ديمقراطي المان بو دورا بلا بو ابنا ليه التركي نا كاركرا تشيكر نكت كارا تشيكر عسكرا يعني مصطفى كمال وهوالي خويا بارتيك تشيكر نافي خوجي كرن جمهورية خلق بارتيسي يعني جمهورية خلق بارتيسي نه سوسيال ديمقراطي چقاسه بيجن دلي خو بيجي نجي نولويه يعني وقتا غواز بيجم نولويه ام چون جم سروكي في بارتي جي كلشتارو خو كرده علويه جدير سميه ام چون ما افتش ويجرا غوته نبو يعني هما ام قرزي كاده و دفر ادوات شتات بيجن عيني دايركت اوداويده ازو حوالی ما ام بهبرابون حوالی ما پلتفرمی ام چون هفت جرا بود دوی هون خودی پرسا زمان کردی درکبن یعنی هون بیجم که مانی نگو ام دجن گو ما فی ویا و زمان کردی زمانی که قدیمه و ملت کرد ملت که قدیمه اف گوتنی وینه ها نگوتنی منه ملت که قدیمه و ام بشکرتیا و بکن ل خویایه گو نزانم يعني نابواده چه پرسکریک هنه از نزانم ل يعني بلاشلو اتوبوس سوارين يعني البلاش ولا اتوبوس سوارين وراي كردا بستينن ليه وتشتكيش بو كردا نكن قرسك ياجي بروشورك هي ورده من تشتك دي هي بمها ام بدو كتن جوك بلاتفورم ام هر وينا زيارت بكن مها اشترسار رندونه دامه هنيك تشتنا ام دربه زيدل دفوزرني ناخن ام نابج جبوك تريم ناخوزن خرابه مثلا نها وقتا جو ترته كردي ابو يقول ديش دركتن جهبه بو از بيج ورا بيجم يعني جهبه ميرا سجيل اواد بيجنيا يعني درباسبون اوان نقل كي تشتيقو مرو بيشاناز بياجي مرو بيجي ولا اف تشبن اف سوسيال ديمقراط نفزا يعني وقتاقو او سوسيال ديمقراط بن يعني فرقه ايوا ورجيم سوري ورجيم نظام عراقي بري وقالك دن فورماسيون دني سياسي مرو كاره واجب سوسيال ديمقراط لي علاقه وبيتنا نايوي معني جو سوسيال ديمقراط قالك باش وقالك هجاين ونظام تشنه لي بكماني خطك قلت كاربي هنك نرخين مروفي هنك نرخين تشبكر كدكاري كولتور زمان تشتولو قالت خدي لي دركبن ناكن ويجي ناكن يعني او خطاقو دناف واده دناف سوسيال ديمقراطي المان ده 1920 دركت گوتری بون شوون سوسيال شوون جوار دو گوتنیا او دناف ترکاده هین بهتر خود بويه درباسي يعني كاده كي دبويه سوسيال ديمقراطي تركا يقول بهم سوسيال ديمقراطي نه سوسيال ديمقراطي شخوره يعني او وينا في برست ولا شوونن يعني بزماني مي تشبكري بري سوسيال شوونن يعني شوونن وقال لك جاريجي بهنك تشتكي بچوچك دخوازم كردا قانع بكن من از ميناك كجواره بيجم بفيفا غريدايه وقتا گو سهپه چه بو سهپه لترکیه چه بو
Erdal inun serokevi bu. Te birame. Ki wî çaxî belê ez ê tişkî ji war bêjim. Dirê nisêbînê êmey nisêbînê wî çaxî çi dibêjin ana dilde eğitim. Bi Tirkî dinivîsînin ha. Bi Tirkî dinivîsînin ve ana dilde eğitim istiyoruz. Ki bunu şu hevalê got nêzîkî yani terî grubê çep bûn. İnun ji war dibêje değerli vatandaşlar, değerli arkadaşlar. Yani hevalên hêja wî zimanî go em hatin biz iktidara gelince size Türkçe öğreteceğiz. Ev vay hali demokrat bu. Yani zanyar bu, yani qaşo profesör bu. Ji Kurdara dibêje dibê em yani desthilatdarî destê keve em ê weferî Tirkî bikin. Yani gu hûn fêrî Tirkî nebûne, gunehê dewletê ye. Yani mecî aynı meciyeke ku belki Kılıçdaroğlu xwe bide viyalî belki bê ez jî işte nizam çi lê gelek tişt ez bawer nakim destî wî jî debin. Berî wîna mesela Baykal bû. Baykal hertim û dayîn tiştin çîk dikirin tiştin derdixistin pêş digot ême em etnisîte ji bo me negiringe, nizanim kimlik ji bo me derewat dikin. Yani çawa negiringe tu etnisîta serdest îrol Tirkî Tirkin. Te kesê got ne Tirk bû jî te kirine Tirk. Ziman êteye, etnisîte ateye, al ateye, her tiş êteye lê derdkeve bê got rûyî bişewite dibêje em ji bo me etnisîte negelkî me. Çi me etnisîte ne mühîm e. Yani zanin derewa bikin. û gelek kesê xwe jî bi vî hawayî dixapînin. Ja problem ê me ye wego me got. Em karin gaznaj navî çi İmamoğlu bikin û Kılıçdaroğlu bikin û nizam çi qursavekin baş e. Daxwaza me ye ev jî. Qursavekin û nizanim kêmanî mesela ziman de hepkî çîk bin mamostê Kurdî yani bigirin nava karê şarmendî şaredariyê lê pirsgirêka mezin emin. Eger em xwedî ziman derkevin û em zimanê xwe bikin pirsa sereket siyasetê de. Got îro mesela ez dibînim xoşbextane gelek partiye me siyasî divê meselê de hesas bûne ez bêjim. Bes gelek carî ew tiştê ku hûn behs dikin partiya jî derbas dike. Yani gelekî mezin kitle gelek mezin asmîle bûye. Yek bi yek jî tu nikarî yani ne hema wilo got sîrbazîkê dibe wela zê hema paş divegerînim. A baş ew e got vê mesela ziman em tim dayîn bîra hev bînin û em ji hev re bêjin tu Kurdekî çawa yî. Eger tu Kurdî nizanibe tu Kurdekî çawa yî. Em vênat bîra hev bînin. Kurdekî got Kurdî nizanibe çi qasî Kurd e. Çi qasî hestê wî na Kurdin, fikrê wî na Kurdî ye. Ji ber wê yekê yani pirsgirêka pêşî nav me de ye lê em tu carî jî dewleta dagirker siyaseta wa a asimilasyonê jî em ji bîra nakin. Em ê hey wê na bixwazin lê divê nav xwe de em Kurdiyê vegerin û em yani divê zimanî gotêk hereke ku em ê wek millet têk herin. Ez naxwazim wilo reşbîn bim. Belkî çend hebê rewşenbîrê wek me û hevalê gunhan programa çêtkin û çarpêl medya û hinek dî belkî ziman derkevin lê got gel ji destê te çû zehmet dibe. Rast. Berê gelek spas. Hey Keremke. Kin tişkî bêjim. Beş Keremke yani saatek û 23 deqê me qediye kin tişkî bêjim. Tamam. Yani kekê Şerefxan dibe ki suçdarê mezin em yani ji bo wendakirina mesela ziman wendakirina ziman de wala keko ez nedwî fikrê de me îro em bêjin gayreta tekîl şexs em bêjin gayreta şexsa û gayreta em bêjin komekî şoreşger û gayreta komekî siyasetmedar tevê ev du çiye zanî weka ki av rabe mere xwe bide pêşiya malzeme û mere karbe kevçikî xîç karbe xelas ke yani aqwasa ye yani av rabiye ez ji were bêjim nifşên nû li Diyarbekir Tirkî xeber de nifşên nû bi Kurdî xeber nade bi Kurdî tekilî danayne ev ya pirsgirêkekî pir mezin e ev ya çareseriya wî statüyor derbas dibe ya çareseriya wî siyasiyê de yî çünkü wendakirina zimanê me eçqandina zimanê me bi siyasiyê ji bo wî avê bi şekil ki heta nebe zimanê fermî zimanê perwerdeyî û statûkî jêrnê avakirinê ziman bi gayreta şexsa bi gayreta grûpkî falan nayê xelaskirinê yani ziman bi xeberdanê ancak em bêjin dijî yani nivîs tu dinivîsînî rast ev ya dimîne lê feqet
axaftin ancak bu axaftinê ziman ciyanê dimîne ziman hebûna xwe didomîne gava ne axfandin bi şekilkî erê ew ê qeyda de bimîne ew ê pirtûkçê bên nivîsandin lê feqet civatê têkiliyê bi zimanê daneyne bi şekilkî têkiliyê civatê ji bo bibe bi zimanê Kurdî ev mesele siyasî ye û ev mesele gerek bi şekilkî bütûnê hereketê me siyasî ya derxin pêş ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê fermî zimanê perwerdeyiyê û heta ji bo wî awê jî ji xwe mecbûrin kî statûkî sirf ji bo perwerdeyiyê bidin avakirinê yani dixwazim ya bêjim yani ji avrabûnê mesela me re xwe bide pêşiya avê û destekî em bêjin kevkî xîç xelas ke bi viya nare serî em civatekî mezinin em milletekî mezinin em qala 25 milyon însanî dikin em qala em bêjin li zozana qala qebîlekî nakin yani em qala 25 milyon însanî dikin em qala welatekî dikin û qala milletekî dikin ji bo wî awê gerek ya siyasetmedarê me bi şekilkî derxin pêş wek daxwazkî siyasî daxwazek siyasî ji xwe li pêş e kampanyakî heye hêviya ku temaşevanên hêja li wê kampanyayê xwedî derê belê kek Şerefxan ez nizanim ez keko çilo ez fêm kirim ez nizanim dibe ku yanlış fêmkirin hebe bi min jî gusane problem tune ez qala şexsa tenê nakim ez qala siyaseta Kurda dikim keko ji ku tê ez nizanim yani derbasbûna wî ji ku ye bi rastî ez nizanim yani grûpê me siyasî partiyê me ez pêşî rexnel wat dikim rexnel dewletê bike ez jî werdibêm em lê kek ya te platform neşwepandiye em tiştê got em dibêjin ez naxwazim vir têk hevim parastina na ew nabe ji xwe li hember hebû xeberdanê ez formata bernama me newsane bernama me nirxandine li hember hev û ew kirin nîne niyetam tune tenê ez dixwazim vê bêjim hevalê got me guhdar dikin ê got me dişopînin zanin got ev tiştê hanê bi 101 babetî me hetan ha gotiye ez ne behsa şexsa tenê dikim ez Celadet Bedirxan berî bi heftê heştê salî dijî vê derket û kovarî derxistin filan tenê nebese ew hey zimanê perwerde divê lazim be lê min e medev ziman berda rast dagerkerî zulme ama Kurda siyaset bi Tirkî kir kekê Mehmûd ez yani ji ber lo ez pirsem ez nizanim bê tu ji derbasbûna te çawa çima tu ji mir dibêje ma tu ji mir dibêje ez bêjim çima li Bakurê Kurdistanê hestên neteweperwerî qelse eger neqelsiya ew ê her kesî di mala xwe da bi Kurdî dîsa xeber da em lêviya dewletê em bêjin ku hetanî em nevin dewlet zimanê me xelas nabe û em dev ji Kurdî berdin em li xwe zimanê xwe milletê xwe neheqin mesele tev ev e em ê ji bo ku dewlet ava bibe ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî bi tenê ji bo ku bibe zimanê perwerdeyê bi tenê em ê ji bo wî gere em kampanyaya jî bikin û em bişxulin jî lê gere em di nav xwe da bi Kurdî xeber din di mala xwe da bi Kurdî xeber din ev yanê dewlet rêl me negirtiye em di mêjiyê xwe da rêl xwe digirin bi çi awayî ji ber wek şexsî nabêjim ez tiştê tê dikeve ser min ê min ez dikim yani eger her kesî bîna te bikira ew xeterî hew qas mezin nedibû neyse em derbasî mijareke din dibin ez ê hevok tenê bikar bînim min e niha hemû partiya ev tiştê got kekê Mehmûd got di nav xwe de qebûl ke em neh partî û tevgerin vêna bibînin gav bi gav ev tişt van salê dawî hatiye qebûl kirin hinek heval carna jê bi dizîka bi Tirkî dipeyvin ez tiştek nabêjim tu partiya xwe de û deverê dide lê yanî îro hêdî hêdî ev hişmendiya ziman çêbûye îro rojeva Kurda li Bakurê Kurdistanê û gelek deverê dî pirsa ziman e ez bawerim jî xebata platformê jî biçekî tesîr li vir kir berû biçekî destê xwe tên ser wijdanê xwe jî baş e
Tu pişki nav civat ede bigere ko. Ez digarim en nav deme belki işte Mesela zarok nav koda biçi haberdim. Türkiye haber Hep nav o koda. zaman ya da neyse ma mevdu mahkeme nakin keke mahkeme. Ne, tamam. Em derbasî Hadi diye mijarek yani yok yani. em derbasî mijarek edin bibin em li Türkiye li gelek bajarên Türkiye Kurd tûşî êrişên nijadperestî dibin. Li Zonguldakê beriya salekê falan bûn hineka jê ji ber ku bi Kurdî ji xwe re kulam gotin leqayî êrîşa bûn dûra li Konyayê dîsa malbatek ji heft kesa pêk tê eva çend sal 15 sal ku li Konyayê dijîn ew tûşî êrîşekê nijadperestî hatin her heft jî birîndar bûn sê çarkê wana bi giranî birîndar bûn li jina jî xistin çar ji wana jin bû li jina jî xistin dîsa ew geştiyarekî başûr di nava Mersînê û Antalyayê da tûşî êrîşeke nijadperestî hat dîsa ew keçika bi navê Deniz li İzmirê bi ser HDP da girtin û wê qetil kirin dîsa herî dawî doperê hane li Marmarîsê yek rakir tivinga xû û çû bi tivinga li HDP xist evan êrişê hane tev weka sîstematîk in ji min re wisa tê îcar hinek tiştê din jî tên bîra me re mesela di raya giştiya Tirkan da a Tirkiyeyê behsa hin çekên wendabûyî dikir hin çekên ku di ewka dewletê da qeydkirîne û vê gavê nel ortê tinin behsa wan çekan tên kirin parlamenter behsa wan çekan ku li olê tinene îcar gelo ev çek kek Şerefxan dîsa çû gelo ev çek ji boî ku li hember Kurda li hember Elewiya berê komünîst jî nav dabûn lê vê gavê îndî komünîst pir zêde kek ezîz yani bi wî awayê pir zêde ji bo wan xeterî nemaye ji bo komünîsta ji ber ku qels bûne lê belê vê gavê ewkê wana hedefa wana di hedefa yekemîn Kurdin a duyemîn jî Elewî ne gelo ev haziriya çi dikin evan çeka wenda kirin ev dixwazin ku Kurda qetil bikin evan êrîşên hane prova ne acaba yani cana tiştê wisa jî tê dikeve serê merva meriv vê gelo evana provaya ji xwe re dikin mesele çi ye çima deniz kuştin çima bi tivinga berî HDP didin çima wan rebenên Kurda ku 25 sale li Konyayê mala xwe birina Konyayê ji Qersêlê xistine çûne wirê li wirê eva bi salaya ku êrîşî wan dikin xelqê wê mihellê ew jî li wê mihellê bi tenê ne 6 kes bi hev re êrîşî heft kesa dikin ku 4 ji wan jin ev çi ye ev ji qewlî wan ve cinnet derbas dikin ev mesele çi ye yani wek civaka Türk gelo tahmila wan îdî ji Kurdara qediya îndî me benkê xwe û me wan benkê hev qetan mesele çi ye ez dixwazim hinekî li ser wî bipeyvî kek Şerefxan vaya ev neqil tu zû hatî yani Türk tahmila wan ji me re nemaye awara dîsa çavêm lê ket gelo mesele çi ye ez dixwazim ku tu kek Aziz Mahmud lê wexta me pir ew bû Tamam ez ê kin bigirim. Evet. Keko divê meselê de divê mijarê de ez wanî difikirim yani ji bo qetilkirina Kurda ji xwe tu zanî yek yaftakî terorîstî û bi çekê dewletê bi xwe zaten tê kuştine yani em bêjin hewce nake bi çekê wendayî Kurda bikujin bi şekilkî
ji qoruciya bigire heta em bêjin özel harekat û em bêjin askeriye û tev evdû giş bi şekilkî çekê dewletê ne û zaten em bêjin ser navê terorîstiyê bi şekilkî Kurda bi çekê dewletê zaten karin bikujin. Yani ji bo vî wê hewceya wana bi ew tune yani bi çekê veşartî falan tune. Esas îro ji xwe ditirsin ya jî îro tînin ziman Kemalîstê Tirkanin. Yani em bêjin heta dewra AKP heta dewra vî 10 salê vî dawiyê yani 19 sal nabêjim çünkü heta 10 salê dawiyê jî net baş destê AKP'de bû ama vî 10 salê heta vî 10 salê dawiyê de jî bi şekilkî Kemalîst di dewletê de di bürokrasiyê de desthilatdar bûn. Bi şekilkî hebûna wan zêde bû û dewlet bi şekilkî bi hişmendiya Kemalizmê dimeşiya. İca îro AKP guhertinekî çêkir falan îro ji van çekê wendayekî qala 106,000 çek dikin. Yani qala 106,000 dikin. Ji bo van çekê wendayê tirsa wan heye û pir tînin ziman Kemalîstê Tirkan e. Yani çünkü ji bo Kurda bikujin hewcê çekê wendayî nake yani. Ji bo wan aqasa ew nine yani tiştekî pir veşartî nine. Awê min got yaftakî lê dixe û dibe terorîst ew tê bi şekilkî bi çekê dewletê tê kuştin Kurd. Ama îro ji bo va çekê wendayê di ber xwe didin û tînin ziman Kemalîstin. Yani Kemalîstê kî heta îro dewlet destê wan de bû. Bürokrasî destê wan de bû esas ew ana ji xwe ditirsin. Ez wer difikirim yani. Belê. O tabii ki qet niyetekî paqij nine yani aqasa silah ji ortê wenda bû. Tamam em bêjin bi şekilkî van cihadîstê li Sûriyê cihadîstê ew ê bi şekilkî têkiliya wan û çeka heye danûsendin heye lê feqet ev silahê anakî dibe wendayî behsa wira nakin ji xwe. Di nav Tirkiyeyê de wenda bê behsa wiya dikin. Behsa wiya dikin yani. Ji bo ya wê ana tînin ziman û dajon ser vî evê bûyerê ew Kemalîstê Tirkan e. Belê kek Şerefxan hêko qut nebiye ukate metaqefalt ez nematêm ha ez baştar bêjim. na geret werî. Ana xwedê ez nematêm. Ez xwe jî aciz dikim, ez xwe jî aciz dikim. Niha meriv divê qeyîndî teamûla xelkê Türk jî nemaye. Yani ew bombardimana wê ewkê ew nijadperestiyê ku her rotê kirin meriv divê qey li ser milletê Türk jî tesîrek mezin kiriye îndî teamûla wan ji Kurdara nemaye. Yani wek mînak me da li İzmîrê keça me kuştin li Konyayê êrişî wan rebenê ku ji gundê xwe û welatê xwe derketine çûne ji xwe wîrê dixebtin êrişî wan dikin li jina dixin yani dîsa li Marmarîsê bi tivinga li navenda HDP a Marmarîsê xistin û bi rastî îndî teamûla wan nemaye. Çima sebeb çi ye? Gelo ev tê çi bêjî ji bo yani? هكاكو قالك تشتهني ومولو يقالي مناقشه دكن نها دناف تركاد تم دايب انساني جو نيف نخوشن بسيكوباتن انساني جو درونيا وخرابيه هر تم دايم جي مثلا اف تشتي ولو درد خم بيج دبيجن فلان كس اشتا تشوبو بسيكياتريست و ايدي نظام تشوبو فلان بفينا تخوازن جو يعني تدي مساله بتشكي سيفيك بكن فرمي ليه يعني فينا باز زانن جو مثلا مقابل كردا دناف ترکاده پرانیا گلی و کارگری و گوگل جانا چپی ما بحثات کن یعنی مقابلی کردا چی که کی نکه تو زانی کرد حتی ها اسمیله نبود اما کرمنا مدرج داوا خبر نه داوا که آشوریا و سوریانیا و کزبیجم او گرجیا کومکن گو ویدا وی هات بوج بالقان وج دوری دی همه اسمیله بون ارناوت نمان من کرد لسر اخوان افسد ساله جمهوریت آواچی بو
siyasetik dan peşiya xwe gotin em ê Kurda tune bikin bi seda bi hezara rapor hatin nivîsandin nehwcî ez têk hevin wê meselê lê yanî ji ber goyê wext zêde bibe ez dixwazim vê nabêjim min ew bi ser neketin heta niha Kurda dev doza xwe berneda ev jî dibe kînek di hundirê gelek ew serdestê Tirka de di nav kesê wanî got Tirkî gotinê kê bî baltaya sap olmamış ev ê golo xerabenê kêrî tişkî nayên yani ew jî xwe li Kurda li Kurdê feqîr û hejar vala dikin baş û gonahayî ca ê me dest pê bikin wê çawabî li aliyê Kurdistanê got em jî hema em wek wa bikin kîk het ber me em nizam çawa bikin ma ev çareserî ye yani ne min e heta niha Kurda muqabilî vê qese zulmê muqabilî vê qese ez ê bêjim işkence û gelek tiştê dî got meseleterî bi serê Kurda hatî û dizanin nehwcî ez bêjim gundê got vala bûne û şewitîne û gelek tiştê dî min e Kurda dîsa xwe parast însanetiya xwe parastin êrişî Tirkekî ji dorê yani yekî got karmend e yekî got nizam memûrek e yekî got turîstek e nizam çi ye nekirine tu zanî dibêjim pirsa me bi dewletê re ye Kurd wilo yani motivasyona Kurda ew e lê ê wa wextê got vê nadikin mero gelek carî dibîne got yani wilo işte naxwazin derûniya milletê Tirk fêm bikin Tirk kompleks ware ye yani ji alî kompleksa bindestiyê yani gelek carî Kurd Tirk dibêjin ya em serdestin û filan birin na bawer bikin baweriya we biwa tune got biwa hebaya ev qese wilo nedavêtin ew kesê got baweriya wî pê hebe hewce nake ev qese Bazne xwe bide kesnê xwe bide û qelew bişteğile û nizanim çi bike û çi bike dura tiştek jî heye rastiyek jî heye yani milletekî got yekî dî biperçixîne milletekî dî biperçixîne wat bindestxe ew bi xwe jî heta kîja derecê azad e heta kîja derecê kare nizam çi bike dinyayê di mînakê vêna pir hene yani wek em bêjin serdest û bindest heta got mesela ev pêwendî hebe wê hemû yani em ê hemû zindanekê debin hepsekê debin niha ev Tirkiye got wilo li vir û li vir em şopîn wana heta gelek carî me wek platform jî me daxuyanî jî da diva mesela de lê tu nikare her meselê de hema daxuyaniya bide zanî em divê pirsgirêkê piçekî kûrtir bibînin milletê Tirk ê got bikêrî ê got eşkere ha ev ê got niha bi şiklê got we qal kir gelek jê bikêrî tişkî nayê civata xwe de nehatine deverekê ne ez ê ji ter bêjim çîk wanî wilo birêkûpêk tune yani ez bêjim pêşerojê wanî wilo birêkûpêk tune ye dewlemendê Tirka ê got gelekî dewlemendin nayê bi vî şiklî Kurdekî filan derê û bêvan derê silah bernadêne tu zanî ê got tê jêr ditê bikêrî tişkî nehatiye îca bikêrnehatbûna xwe dixest Kurda işte Kurd separatîstin yani bölücü bi zimanê wa separatîstin cudaxwazin işte Kurd dixwazin dewleta me perçe bikin filan çîroka ji hev re dibêjin zanî bi va çîroka xwe tatmîn dikin yani bi amê li her deverê gerek Kurd xwe biparêzin yani parastina ne mana ez çek dibêjim yani haş xwekin di nav wa de hevkarî hebe nav Kurda de hevkarî hebe wextê got li deverekê tiştek bi serê Kurdekî hat Kurdê dî xweldora wa kom bikin yani bêjin hûn netenêne em çi niha mesela li Ewropa jî gelek carî tiştê wiha dibe ew kesên nijadperest êrişî Almanya jî û li Swêd jî û li İngiltere jî û li gelek devera jî yani ev cûre nejadperestî li gelek devera heye di nav Filîstînî û Yahudiya jî de heye tenê siyasetek İsraîl heye bes hinek Yahudî hene yani mesela Filîstîniya de karin êrişî şexsekî bikin malbatekê bikin yani ev cûre bêtir yani ciwarê desperat dibêjin yani însanê bêçare însanê got meseleterî ji derb diketine însanê got nizam çi bûne dixwazin heyfa xwe em bêjin ji Kurda helînin ya jî ji nizam çi bilîn kek şerefxan dema me hindik e em hê derbasî mijara pênca dibin zuher derbas zuher ez ê hema derbas bibim hê got dîsa neketiye ez ji te dest pê bikim niha bi van rojê paşî de hema di cî da ev mesela wan xaniyê Sûrê hat rojevê wek tê zanîn di meha Gulanê da gazî xelqê kirin hinek xaniya dan wana lê belê ew ê ku wan xaniya girtine jî stendine jî şikayet dikin divên bihane û divên mîmariya wana nexweş e heqîqet jî min fotoğrafekî kişandbûn wêneyekî ji jor da kişandbûn Jawa da kişandbûn ya dirûvê wan filmên sînema da tedî
فیلمên zindana hene zindanê bi nav û deng em navê wan nizanim lê wisa zindanê bi nav û deng înca li serê filma çêkirine dirûvê wan zindana pê dikeve awsa biçin awsa û çê dikin nizanim çawa dikin tê çi bêjî li ser viya încer dibêjin ew ke jî yani divên bihayê jî û ew jî em bêjin odeya mîmaran a Diyarbekir ew jî dibêjin ew ka bajêr xera kiriye yani ew şekl û şemalê bajêr ê tarîxî ji ortê hat rabûn eviyanê bin pêkirina tarîx û çanda Kurdayê tê çi bêjî Kekê Henefî min e hevalê me gelek carî baş Tokî bera çi bikira yani Tokî li bendî Tokî ne got mîmariya gelek pêşketî bikar bîne gelek ew tiştê me nirxê me bicî bîne Tokî ne şirketek û haye şirketekî got dixwaze tiştê erzan çêke û bifroşe li Sûrê jî û haye li Diyarbekir jî li navê çên Nisêbîn û ez ê bêjim Şirnex jî û haye tiştê got Tokî çêdike tiştê qalibin ne zêde mîmarî ki wilo xurt tê de tune qalibin qartonin manha mesela tu kekê Henefî tu Diyarbekir maye ev bajarê got nuh li Diyarbekir çê dibe çi mîmariya pêşketî tê de heye ez ez li Qaya Pınarê dimînim Qaya Pınarê tu zanî yani cî helî got Diyarbekir yani xuya çîk dike yani qarton elo bîna rakirine ha cî fireh rê fireh mala wa ave rê fireh çêkirine bes tüm mîmarî ki wilo got pê şabe be yani karibe mesela ez ku zanim hitabî te bike karibe ji ber got wexta got te xanî avekirin kir a kîtle تنیکاری او میماریا زراوی گمرود بیجه دبکار بینه اف نایو معنی گو از توکی دپاریزم لی حوالی از ناپاریزم جی توکی لی حوالی مجی گلک جاری مهنا دردخن یعنی نه مثلا وی چلو توکی و رابه او میماریا دیاربکری کevn و آگو تری ام بحثاویت کن یا جی آ مردینه یا دوری دی و بچا خواه و بچیکی خود چیکه نممکنه تزانی رخنه ما برا هبن ام رخنه بکن دیسا دولت رخنه بکن ام بیجن و چید بیجن عرصه خلکیش دسته و ارزان گرتن و خانی سراوه کرن دورا اون بهاد دن و امکارن و رخنه بکن لیب آم مثلا میماریه از بخوش هنه کی بوی مثلا داد کهیم و تو زانی از مردینه جی میماریا بجی مردینه گله کی چی که یعنی گله کی بل پیش بدیاده و مردینه و بکفر و فلان ورد ورده لی او میماری ایرو تینیکاره به مثلا realize بکه چما جبرگو وقتا گو زیده آوانی لازم بن یعنی خانی آوکرین گل کی احتیاج به هبه تنیکاری وی او یعنی نه کداته تیرید کی نه بچه تیرید کی نه گل تشتری ناکنه ایجا حواله ما وقتا گو دبیجن دبی سور خرا کرن راست بیش راسته سور خرا کرن سور بنی سکن خرا کر یوان خرا کر نه او من ایجاد تاس کشانت مناقشه کردن او دورک دن بس میماریا سوره آ کevn هنیک جه باش بو تو زانی گو او قصر می کevn ایگو بکفر رش آوا کربون مثلا قصر مالا جمیل پاشا حسن پاشا گلک تشتری گلک خانی دی ولا هنه از بلکی ناوی وان زانب بس در دورا سوره هم خانی او ایگو بترکی جوار بگجا خوندو هم اولو دو تشتانی بسر دو و خرا کربون یعنی دور ده رخنا بکن اجی می بکن هم شوان ابون خوشوان چی تکو اره yani اجی ود بجم هاتشتن دن هنه لان مثلا میماریه yani میماری تشتک دنه که ما میماریا رومایا ما مردینه یا روحایا کفنه یا میبیجن تفهم کر yani او میماریا گومرود بیجا آ سوری گوتجنف ده پاش ده بینه گلکی درفته پر مزنجر لازمه پلان سازی مزنجر لازمه از اشتر بیجم شارداری دوید ناو ده به دوی خلق ناو ده به دوی oda میمارات ناو ده به گلک تش ناو ده به اما مثلا ev acil bu çend saleki de xera kirin و saleki de duajda ave kirin yani خلق به خانی نما مرو کارت وی علی ده بیجا ولا خلق هم کمانی بون خودی خانیه کی لی ارزان جی چبونه لی وقتا گوت بیجا بهاد دوا اسپترم وقتا گوت بیجا ولا مثلا تعدل وهاتیه گرک زیادتری yani زیادتری مالیتا گو خانی پی آوا کرنه جوا پر نستندرا از اسپترم لی بخوده او میماریا گو حواله oda mimara led garin az باور ناکم تو دبره ببینه تو نجبر گو منطقه کاپیتالیستی برا حواله محمود دنگه مهری منطقه کاپیتالیستی او میماریا گو ام دبیجن خودی لی در ناکوه ما تیرو کارل روما هل سوید بنر میماریا گو ویداوی چیت کن عینی وکیورن ای المانیا جی بونه وکیوی دکن استانبول چی میماری هست
خانی هەما زێدە دەبن و یعنی ئەو دەبێ وەختێ مەرۆ رەخنە بکەژی مەرۆ ئەو منطقێک و سوک ئیرۆ پێ دزیڤڕە یعنی پازار پێ دزیڤڕە مالیەت و نزانم ئەزیشتر بێژم خانیە زوو چێکن وانە دەبێ مەرۆ بدە بەرچاو ئەس سوور خراب بوو سێبین خراب بوو جزیر خراب بوو ئێگۆ خراکردن ئەمکارن هزار جالی نعلێت الوابینن لێ میماری ناکە کونا کەک عزیز محمود تێ چ بێژی کەکۆڤیا ئیدdiaya wan bû ne daxwaza me tenê bû wan got em bê Toledo çêkin yanî Davutoğlu bixwe ew çax wergot got em navî de got yanî ji bo wê gavakî daxwaza em bêjin mîmarê me jî çêbû gava daxwaza gel jî çêbû bi şekilkî heqîqeten em ê kîrbenda tiştek bûn yanî erê tama berê ew ê nedin me ya jî mîmariya berê belkî bi kar neynin lê nêzîkî wî ew ê tiştek derkeve holê Toledo jî çê nekin ne Toledo çêbû û ne jî em bêjin nêzîkî mîmariya berê tiştek çêbû yani heqîqeten tiştek pir berbat derxistine holê tu gava ji wa ji tepê de lê mêzetkî ji girde ji jorê de gava lê mêzetkî ji xwe eyn wek hepsxanê xuya ye yani xwestine tedî wan hewşê me berê wan eywanê berê pişkî bikar bînin lê feqet piçîşkî ama bi gel re bi mîmar odasiyê em bêjin bi mîmarê me vê derê re bi mîmarê Kurdan re bi şekilkî bi mîmarê Diyarbekir batana cem hevdû yani bi niyetekî paqij ege dest pê kiranan awa dernetket holê ez baş bawerî ku neye tawanî paqij heve tica yani ama xerab kirin jî ne paqij bû gavalê kirin jî ne paqij bû yani piçîşkî dû re eger میمارê kekê Mehmûd bi mîmarê we xwe re peyvîne ne oda mîmara îro li Diyarbekir em zanim bêterî ev cwamêr çin e û çawan e tu jî wan astikî û henefî jî û ez jî û guhdarvanê me jî wan ast em zanim got mesela çika wa çi ye em zanim xeta wa filan birdim hemû wan nas dikin feqet wana ban mîmarê we xwe kirin mîmarê gotkerî wa bên golgora wa bimeşin û ev mesela Toledo jî carna ew jî gotin wilo çîk dikirin go îmkan ji mir çê bibin ez ê Diyarbekir bikim Parîs mijî jêr got bi gokekê Osman bera Diyarbekir bimîne dilê xwe bes bijînin derve bera bibe Parîs û bera be Londra û bera be Stockholm tu nikare fêm kir yanî hamine carna jî em jî piçekî wilo dilê xwe bijînin derve na Toledo ji bo çi yani Toledo li Spanyaya deverek e bajarek e Toledo bera Toledo be û sûra Diyarbekir jî bera sûra Diyarbekir be ew dilbijandin jî gelek carî net jî xwe dene ha wan got wan me ne kekê Mehmûd ezanim Davutoğlu got ezanim yani ez wê pêvajoyê ez hemî zanim Davutoğlu got tiştek got xwe wa zaten reben û çû jî serokkomariya serokwezîrtiya xwe jî dûr ket wan ha partîka vekiriye em binare hinek tiştê nû dixwaze ji bo piçik nîvir dewir ji bo Kurda bêje em ê meyzênin weke gotoriyê me dibêjin em ê meyzênin bêkavê bikirî çi werî berê kek Mahmud niyet xerab be û ev mesele li ser hafizakî wendakirinê be yani hafiza Kurda hafiza Diyarbekir xwestin wenda bikin bi mîmariya nû çêkirin jî dan bi şekilkî wê derê dan wendakirin yani bi şekilkî wê derê xerab kirin û ciyê çûna wî de hatî çêkirinê jî heqîqeten tu tema wî jî tu bîna wî jî jê nayê yanî ji bo ya wî hafizayê kuştin yani bi şekilkî kuştin niyet xerab e yani niyet ne pir xerab bana dû xerakirinê re karibûn mesela gava nû ava dikin nû çê dikin bi hinek mîmarê Kurdan re batana cem hevdû û nêzîka wî tiştî nêzîka mîmariya berê tiştek derxistana holê ama niyet xerab bû eqwasem bişin em derbasî mijarekî dinê em ê bibin divê hemû mijara nîqaş bikin got divê hemû mijara nîqaş bikin em bikin em biqedînin ev yanê ez bi tenê yanê bêjim bi rastî di xerakirinê de para me Kurda ji awan bêtir e me rê ji wan ravekir me xweş kir me got werin bajarê me xerakin ew şerê hendeka û filan û bêvan me divir da derxist em wî ji bîr nekin ez niha em derbasî başûrê welat bibin li Kerkûkê kek henefî ez nisêbînê yek ji mexdûrê we xendeqa me
مالا خوش بور من ام تكم نوي مساله وقال كي دريج بي نا ناكم ام ناكم ازيك جوان دكن بيرا تماشابانا بله نابدم ام لوربون حتى داويجي ام لوربون ودورا مجبور من هات ديار بكر بله ام درباسي باشوره ولاتي خو ببن وك کوته زانین پشتی 16 جوتمه 2017 کو رفراندوم چه بو پشتی وی کرکوک کد دسته جنودا کد دسته عراق و حشد شعبی و آلیگرین ایران هرچون ایخانتک نافخایجی چه بو یا وای جدست چو دورا والی کی جالی بغداد دا والی کی هات تایی کرن وک کوته زانین لگوری ماکزاگونا عراق والی جالی خلقه دا هاتن البجارتن والی کرکوک جه هبو رحمتی دکتر نبی چبو والی کرکوک مش بیرا کرده گاده نجمتی نانا نجمتی کریم دکتر نجمتی کریم والی وری بو لیوی دور خستن و والی کی سنی عربی سنی کرن والی او والی جی gelek karmendên Kurd ji karê wan dûr xistin, karmendên Ereb anîn kirin ciyê wan û vê gavê jî li Kerkûkê û derdora Kerkûkê Erebkirin, polîtîkayeke Erebkirinê dimeşe. Behsa 30,000 malbatên Ereb ku divî di 3 salê dawî da li Kerkûkê hatine bicîkirin. Saddam jî wextkê wisa kir. Sûrî jî lê yani em baş zanimvin ku evyanê te ewkek nade. Yani vay Türkiye li Efrînê jî aynî tiştike. Erebê İdlibê û nizanim Derayê û nizanim Kurê tîne li wîrê wan bicî dike wan gundê Kurda ji destê wan derdixe wan bicî dike lêbelê evyanê çareserî nîne. Îdî viyanê dît jiyan viyanê şanda İcar birastî li gunda jî aynî tiştikin dast datînin ser erdê Kurda bi ewraqên saxte çêdikin û divê biranê erdê me ye hîndî bira erdê me ye dewleta wan e û waliyê wan e û karmendê wan e û çêdikin îcar kek Şerefxan ji ber ku tirsa min ku tu bikevî heye keremke keko ev Erebî lê rica min em pir dirêj nekin tamam ez nakim çünkü wexta me qediya wê 2 saetê me qediya lê em ê devam zêde jî çêbû yani gerek qesed dirêj nebaye lê madem wilo em ê xelgora te eyar bikin min e Kemera Erebî jî hebû li Kurdistana Sûrî ew jî çêkirin û berî jî de Ereba gelekî yani li Iraqê dixwestin ku mesela gelek deverê Kurda yani Ereba bicî bikin û li wê dekê mesela karibin bi şeklek demografiya wê dekê biguharin. Wek te kerem kirin ha tiştekî ku merû lê zêde bike tune lê Kerkûk min e gava dî me pirsa ziman minaqişe kir kekê Mehmûd tiştin gotin min jî tiştin jê re gotin min e Kerkûk jî dîsa probleme bûn. Heger em xwedî Kerkûk derketina Hecî şabî nikarî bû bahata wê dekê û Iraq jî nikarî bû bahata. Mekir min e me em dibêjin ya mekir em dûra nabêjin me kuşt pepûk terî tiştek wilo heye wek pepûkê li xwe dixin. Niha jî îro ew kesê ku wilo kirine yani berpirsyarê vî karê mezin bûn îro hikûmetê jî dene. Wek partî ez dibêjim wek rêxistin ez behsa wat dikim ne behsa şexsa dikim. Yani dawî tek rêk Kurda heye ku bi hev re kar bikin. Kurd bi hev re kar nekin wê gelek însan destê xwe çep û rast û jor û jêr û destê xwe bavên wa wê ber bi xwe de bibin wê wana manîpule bikin wê wana ji xwe re bi kar bînin wê wek alav wek yani enstrûman wek enstrûmanekî ji xwe re bi kar bînin wek paçikekî gotpaqijiyê pê dike û dûra davê jê deverekî wê wilo li Kurda bikin. Îca çi Kurdê Başûrê çi Rojavayê çi virê yani Kurdistana Bakurê û çi ji Rojhilatê ciyê ku Kurd lê bin Kurd divê ha ji hevdû hebin divê bi hev re bin xwe nêzîkî hevdû bikin piçekî carna xelitiyê hevdû nebînin jî carna şaşiyê hevdû nebînin jî çavê xwe jêr bigirin lê divê mesela Erebkirinê de bi amê
yani ji ber ku Kirkuk bajarekî li ser petrolê û li ser ez ê ji te bêjim gazê rûniştiyê dewlemend e Arab ji berê de dixwazin ku tê demografiya vêdekê biguherin û rehmetî Mele Mustafa jî ku Kirkuk dilê Kurdistanê ka em binerin bê wê ku derherê wê derkevê ku lê ma Kurdistan em bêjin Kirkuk tê tinebê Mahabat Kirkuk li Mahabadê Kurdistan tinebê nizanim li Diyarbekir belkî rîska wê zêde tune lê got Sîwas û nizanim deverê dîl Kurdistan tinebin piço wilo welatê me here jî nebaş e ma mesela ha aliyê Firat aliyê Wiyalî Firatê got dibêjin ya Efrîn û deverê dî we got te kerem kir te got wa min li wê dekê hevala zarwa êmey yani ê hûn meyen digotin em ber xwe bidûne mêzam çilok min nebû yani carna jê em gotinê ji xwe mestir dikin em karê ji xwe mestir dikin û dûra em nikarin ji bin rabin yani dijmin hey xedarê dijmin her bi plan hereket dike û lê em carna aqlê me têrê nakê em aqlê me hinekî carna ji kîsî xelkê ye ne ji kîs me ye yani destê xelkê bêrîka me de ye îja ji ber wê divê em vê derûniyê vê psikolojiyê vê siyasetê derbas kin em ya karibin carna xetê Kurda jî بقر میچینن بخنن دوره خو دا قرتینن بگوت زیده بده روی وانا چیک بکی من خطا ملا مصطفی خطا کک مسعود خطا قدپیل کردستان عراق الباشور ایرو ولوی او یگو او خیانت کردن ایرو بوار رو دینن و چیک دین او برا به مثال برا به میناک جمع حماره گو لروجاوا جی اجمر لازمه و الفيده کی جیل باکور کردستان اجمر لازمه و دی سال کردستان ایران اجمر لازم سپاس کک عزیز محمود تچ بیجه em tu dirêj nekin ez ê kim bêjim Iraq zanin herkes zane cîhanê de em bêjin welatekî xwedî petrol e û îxracata wî mezin bû heta îro jî heye ji wî hebûna petrolê ji pênca dudiyê wî di derdora Kerkûkê ye ji bo ya wê Kerkûk ji boyê Kurdistanê ji boyê Kurdan wek em bêjin kaniya aboriyê ye yani çünkü welatekî ya jî em bêjin dewletekî hewl li ser siyasetê û hewl li ser em bêjin hestan ava nabe li ser ekonomiya ava dibe li ser aboriya ava dibe û aboriya îro herî mezin jî em bêjin mere karbe çavê xwe berdê Kerkûka petrola Kerkûkê ye ji bo ya wê yani Kurd gerek vî çavê mezekin yani ji bo aboriya Kurdistanê wêra cîkî pir mîme yek jê jî ji xwe ji alî civakî de jî Kurd tim û daîm lûra hebûna mezin bûne yani em bêjin nüfusa mezin bûne erê pir etnisîte heye ev ya Kurd karin teamûl bikin Kurdistan jî kare teamûl bike pir etnisîtetî tiştekî xerab nine lê bi erdnîgariya xwe parçekî Kurdistanê ye ji bo ya wê gava vî hêşmendî em lê mezekin Kerkûk ji bo Kurdan wek kaniya aboriyê ye epas ez bêjim yani girîng e gelek spas berê em derbasî mijara xwe dinê bibin li Sûriyê wexta merivlên nêre divan rojê paşî de tê gotin ku Amerîka hêza xwe li Sûriyê zêde dike kêm nake zêde dike rayedarekî Sergey Shoigu wezîrê berevaniyê ê Rusya dibêje me li Sûriyê 320 cure sîlah me ceriband başkekî hene Türkiye heye li Serê Kaniyê li Girêspî li Efrînê Türkiye heye başkekî heye İran heye İran bi hinek wek hêzên ku bi navê Heştî Şeعبî û filan bêvan li Sûriyê jî ew kewan heye û hin milîsên İranê jî ji xwe rast rast bi em bêjin bi Esad raye bi dewletê raye bi hêzên dewletê raye û İsrail jî heye İsrail jî cer êrişî İranîya dike Kurd çi dikin Kurd terefek divê wela hûn merivê Tirkan e
em ve qebûl nakin û hûn nikarin ji sînor jî derbas bibin terefê dinê jî dibêje wala hûn mervê Îranê ne û li hev nakin Amerîka law dibêj boy Xwedê pêxember li hev bikin û ew jî zanin ha wexta devê xwe vedikin zanin îro min xeberekî xwen rayedarekî PDK'yê PDK Sûriyê bi paşnava Zaza navê vêga nayê bîra min dibêje divê mixalefeta Sûriyê û desthilatdariya Sûriyê li ser yek tiştekî li hev dikin ew jî li ser mafê nedana mafê Kurda li hev dikin ji bo ku em Kurd jî mafê xwe bi dest bixin divê ku em bibin yek tişkî pir rast gotiye lê nikarin bigîjin hev tu lê nêriya ma di cîda yekî bîna Aldar Xelîl dertê divê pêşmergê roj tev çetene çete Tirkan e û em wan qebûl nakin ya bi vî awayî ne Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî xelas nabe abrastî îcat hûnê çi bêjin Kek Şerefxan dîsa mêj te dest pê bikin ji ber ku ji xwe çar mijar min û Kek Ezîz em axivîn gelo mafê kek ezîz nema gelo van milletê haneyê ku di Sûriyê de ne van hêzê ku di Sûriyê de ne dixwazin çi bikin rica min bi kurtasî û divê Kurd çi bikin كاكو اوي دين وقت ما قالك بقري يعني تبع صار وصاب كي وامريكا بكرتاسي يعني حركس لغورا برجوندي خوتها فقردك روسيا دخوازه ناخوازه ستوري دركبه ايران ذاتن شخو قوتا قد ورده امريكا جي فيداوي يعني باش كت يناف اسرائيل شخوت اشترسا خورد ناف ده يعني مجبوره جبرغو وقتاغو اسرائيل هاش خو نکه و سوری بشکل کی دجواجی يعني تزاني مثلا گولان او نظام دوري دي هنه قلت شدي لي بروبلم منه د چیکا بری ده مقاله یکتیا کردا و چیکا کردا کر یا اف کرد به کنگی بعقل ببین منه کرد هفدو نگرن و تارو مار ببین و البنگو هفدو کفن شخوا قالك تش دست ما تشونه نها حوالی گو بناوی پیاده و بناوی نظام او حرکت دین کار دکن او جی وگو خویای نل سرهفن قالك جاری تشتی جدا جدا دبیجن يعني اوی گو وانا اداره دکن دوی کومه خداین برخوا و ببیجن به یکتیا کردا بگو کرد گوتارا خو بکن یک تو دستکفتی روجاوای کردستان ماینده نینن بنا گرک مرو زانه به باور بکن منه نهات اولو گو 2011 به مرا رپورتاج کرن وی چاغی مدیسا عینی تش گوتن دوی او آلیه انکسه و آلیه پیاده و یپگه و تری او گلک ناوی گو هنه از ناخواز محما بیجم دوی ناو خود هفشیه که آوه بکن لسر هنك تشتي كردي نتوي ها نايب معني وقو قاعدي هوال جي قلت مثلا الكركوكي جو اقاليات الدين هنو فلان فرد راست الكردستاني ايرو ديموغرافيا ما هاتي جو هرتن قالك انسان قالك جروب الدين هاتن ور لي اف عرض نگاري كردايه دوي ناوك لي بكرن موال كردستان عراقي ناوي نه هرما كردستاني تركمن جي هنه اسوري جي هنو كلدان جي هنو وما في واجي بجيتي لكردستان السوري جياجي روجافه دوي افتش ببي از قامش لو تشي بومككو از باجاري قامش لو شحال كسي بيتر يعني كيم زيد الناس كما عمودي جي زانم ورجي زانم حسكي زانم اليه دي زانم راست هنه جروب بچوك هنه مهاجرن هاتن ويدكي ارمني هنه اشوري هنه از اشتر بجم كلداني هنه از بجم هنه جات نابوري هي دبن باكور روجهلات سوري او ناوكي تشيكريا كاكو دو غني دو اناضولو بölgesi او ناوك تشيكريا ناوكي نلغوراوي عرض نگاريه ايش خو يعني او تشقاولو بيجنجي خلق زانم بيوچنه يعني ايغو در دوريا دولت هم زانم بيوچنه تي گرگ لغورا راستيا خو ناوال خو بكي ويدكي روجاواي مرو كاري بي روجاواي كردستاني مرو كاري بي كردستان سوريه جدر بي وينا تناوي ديلور نابن او نابدن نتجي خدنه واز باور ناكم جي بي چاره سري واز باور ناكم جي نه اوبوزيسيون نه دولتا سوري ونجي ايدن جابي خو بگرن جبوغ گو ام ديفيجن سوريا نظام كويدا نظام چي او تشتن خيالي نتشتن نجي خدنه لي اغو ام دبي سر بسكن دبي كرد بنجم هف كرد هردو ببانن كرد دبي هردو تحمل بكن پشمرگه روج بقاسي يا بجا
خودی مافن گو بین ولات خو و بروانیا ولات خو بکن زارو کی ولاتی نم گلکا جوا گلکا اون جیناستکن ام جیناستکن yani kes lwede ke çete nizanım ki verda orada tüne mine duvi ali de PYD و din gelek cari xate gelek mezin dikin to pere ha disa hinek havale Parti Demokratik Kürdistan'a Suri girtine berin ha demek ki bir yardan Kürdistan 24 nivisinga ve qadaxa kirin yani gelek galet yadikin ev galet ibkeri wan nay ve tur yejwar ve neke u tu serfraziye ve nene peşava Kurd dve bencem hev dvel hevdu bikin dvel hevdu bibanin ez kurmancıya met bejim dvel hevdu bibanin Kurd u karibin hevdu tahammül bikin اگر گو بهربن بلکه امریکا جو بلکه فرانسا جو بلکه گلک دور دیجی حتی بلکه روس جی کاربن دبراری کاریا وانا بکن سپاس گلک سپاس کک عزیز محمود تیچ بیجی ککو سرید از و مثلا شایگو گوتیم اقواسا چک بکارانینا به جرباندنه ya tabii embezin karakter ki emperyalistiye karakter ki devleti emperyaliste o ya huykiye az bezim yani hatta embezin tedavi o derman be perabe ev henek nakhashi jole ranebe yani bir şekil ki embezin nakhashi ve kanseri gava ki be perabe ve pere bezim ben be tedaviya vi be dermani vi بشكل كي وانا غوشيا بدومن شرجي تشكيا وايا شر دنافا دولت هذا شر دنافا ملتان ده شر كي انا الهنا ما قشتكي قاوا كي حتى فابريقات تشيك درخل ام بيجن تشيك بين فروتان وشرجي نقدن يعني بشكل كي و داغر كريجي نقده بشرجي نقده ها ايت كبك بارا ما انا تشيه تشتي ما peşte em doğazın em bejin velataki azat avabkın duvi evde hatta ki hesabı wan u me du bigre em bejin daxwazi me daxwazi demokratikin daxwazi yani bütün insaniyeti rasa demokrat daxwazi demokratikin o standart diye başın yani tüste ne kabul kırın ne azadiya milleteki le fakat hatta hesabı wan be yani إيرو أمبيجن بشكل كي حساب روسا برنيجي حساب أمريكاليا بشكل كي بشكيتي وبراستيجي كرد إيرو دي روجالاتا نافين ده ملاتكي همدمن يعني ملاتكي أمبيجن بشاروجاوية أمبيجن ملاتكي إيرو هشيوي جبوي بشاروجي ديفا كيريا جبوي أمبيجن devlet demokratik ya jiyem bejin dünya demokratik emver bejin hela demokratik deyi te kabul kirne bir şekilde fikre wanu o hareketi wanu o daxwazi wan jibo ya ve ilo hesab ege hevdu girtibe van tişta em pişki paş koy xora babe yani deyi per em berjevendi Kurdistan'ı derxim peşi ege hesab hevdu girtibe بشكل كي افياجي كشرف خارجي قالكر يعني بيكتيا حركات كردان بيكتيا نتوي آباد بچ يعني ام بچك مكانı karım kesi yani iro devlet ametine o çekime granjitine yek çekeki me mezine o yektiya kurdaya viyajid ve بشكل ki de şehir kesi de hebe gelek spas ezji çend gotin abejim براستی هیویا من وقت کس جه مظلوم عبدی هبو مدگوه مظلوم عبدی هن گاوین ارینیه گوکه لی پشتیبان بویرین پاشیه او چند رو بره لکوبان یک هات رواندن و ده نخوشخانه دا درکت هاتیه işkence کرن و لهیجید نخوشخانه دایه سه حب اندامین پده کسی جقامیش لو دیرکا هم کو جوان دبرا هاتن رواندن یا انسان کو بچکا هرن اوک بکنو او بیجن ام بیجن اوکن وظیفه دارن اوکینه اوکا خسر رهبریا خسرن او وانا هندا بمینن او خدیه وان هرن رهبریه بپرسن
rêveberî bersîva wan nede. Nebêje vay li virane ya vay li ba me ne ya da emniyeta me da ne ya em îfadê wan digirin rêveberiya xweser mes'ûle ku vana çi tê serê wana bêje ya em jî hêdî gere em Kurd bişibin dagirkerên xwe yani evyanê bi rastî ciye şermê û Kurd li hêviya me ew e ku li Rojavayê Kurdistanê peyêneke û eneke se li hev bikin û li ser programekî asgarî ew di nava wan da rêkeftina ew kê çêbû a Duhokê li ser esasê wê rêkeftinê îdareyek hev beş leşkeriyek hev beş aboriyek hev beş û perwerdeyek hev beş ku çêkin bes e ya yani û ku wexta ew hêza xwe bikin yek ez bawerim ew li Cenevê jî û li ciyê dinê jî ew hevdîtinên ji bo Sûriyê ku çê dibin ew ê Kurd bibin terefekî esasî û wê Kurd ji sedî sed ew ê di Sûriya ku di dahatûyê da ew ê bê damezrandin ew ê Kurd ciyê xwe bigire ew ê bibin xwedî statûkê baş riya wî ew e em hêvî dikin ku ew bikin em hatin mijara xwî dawî mijara me dawî futbol e nizanim hûn her du çi qas futbolê hez dikin min hemû maçan temaşe kir hemû divan rojê paşî da şampiyonaya Ewropayê pêk hat û İtalya bû şampiyon ez fikrê xwe ewlê navêjim ez ê piştî ku we axaf ez ê fikrê xwe bêjim yani hûn çi dibêjin Keko yani ev gerek Meroj Ali Fikri Işık û kek Mehdi Çılgın bipirsiya. He. Vega belkî me godarî dikin. Yani heval divir de şarezanê jihadîne zanim bikin yani terî em Kurd gelek carî em nabêne nizanin. Lê me ez dibêjim ez nizanim. Divê meselê de nizanim. Hevalê gozanî jî yani helbet zanin tişta li gora mantıqê ku heyê îzah bikin çawa bikin çilo dura alîgirê falan deveriya mi basketbol jî lîstiye mi voleybol jî lîstiye mi futbol jî lîstiye lê bi Xwedê ez ne ew şîrovekarim yani Ali Fikri Işık baya jî kek Mehdi ba belkî pêtir şîrovên baş bikirna ême ez wêna ji wer dihêlim ez nizanim. Kek Aziz dê çi bêjî? Ya tabii yani branşamız jî ne o ez jî goym ne pir sere lê feqet hinkî wext ji mir çêbû û min maça jî giş temaşe kir ya hemû maça wanê çêbûn vî şampiyonayê de bi rastî İtalya heq kir yani wek tîmekî wek taximkî em bêjin vî ew ê heq kir tabii tiştê dilê me de derbas û İtalya bû ya tiştek dinê yani ne İtalya bû fakat mesela evekî futbolcukî wan serî de tedî krîz derbas kir krîza dil Danimarka bûn bi rastî ji wiya de dest pê kir mesela dilê min dixwest Danimarka bigire vî kupayê ez ser navê xwe dibêjim lê feqet Xêre ya. Dawiye de xuya kir ki yani şekilki esas tîma mezin tîma xurt İtalya'ya û tahmin kirevê bigirin ez dawiya vî tiştê de dixwazim ji kek Şerefxan re tiştek bêjim yani belkî xelet fehm kir ya jî belkî min xweş xwe îfade nekir yani ez kar û xebata platforma zimanê Kurdî tiştek biçûk nabînim ez pir girîk dibînim pir mîm dibînim lê feqet ez hew bêm kêrî vî tiştî nake yani qîm nake yani tiştek ez yana bira ez xelet nêm fehm kirine ez pir tiştek cidî dibînim û ez bi rastî jî di ciyana xwe de kek henîfî jî piştî zanibe tiştê divê
واری ده تشتی واری زمان ده دوی مجاری ده چبکه و سر ملی میجی از دکم مالبات ده ایش دکم yani malbata خوره از کردی تکلیه دمه بزاری خوره درو دوره خوره havale min nas dikin nêzik ve nas dikin zanin ez çi qasa vê tiştê girîng dibînim mühim dibînim lê feqet ez qala têrnebûnê dikim yani ez bim viya têr nake yani gere hereketê Kurda nebêjin ji armancê me yek jê jî ev e gere bêjin armanca ewilî ev e û gere kampanyekî pir mezin dest pêke siyasî kampanya yani ji bo ya wê bira ez xelet nêfehm kirin yani kek Şerefxan belkî te dî gir serxwe yani min hew qala têrnebûna wî kir yani qala ew nekir yani tiştekî girîng e û min qala em bêjin neçêtiya wî nekir min qala çêyiya platformê tim kiriye û ez girîng dibînim lê feqet têr nake ez vîya dibêm niha kekê Mehmûd niha em bêjin 5 salê dî misal ez bêjim ha ev tiştekî teorîk e tu jî ez bawerim va tişta de 5 salê dî em bêjin Tirka xwe nedaber zimanê perwerdê wexta got em xwe xwedî lê dernekevin em bi xwe wegon hate got siyaseta me û her tiştê me û em di nav xwe de yani civînê me siyasî bin programê me siyasî bin kovarê me rojnameyê me televizyonên me welhasıl tiştê got hene ê me got hene yani êgo em karin siyaset bine roja niha mesela gelek carî em dirin hedef wê rojê em çûn komxebatik wa hebû ban mijî kirin pir zimanî di wê dekê de encamnamê de dibêjin dibe êgo Kurdî nizanibe min xeyala xwe bidê êgo Kurdî nizanibe gerek em wî nekin şaredar em wî nekin endamê meclîsa ev pêşketinê gelek çîke di nav Kurda de wextê wilo bibe zanî got wilo bibe wê gelek însan berê xwe bidin vêna terî ji ber got piraniya girseya Kurda li wir ez wê boneyê ez dibêjim ne ji bo tiştekî dine yani di hinek mesela de divê Kurd xwedî li vê der krîtera deynin tu Kurdî nizanibe ez te nakim serokê partiyê tu Kurdî nizanibe ez te nakim endamê şaredariyê tu Kurdî nizanibe ez te nakim serokê sendîqa yani ew krîter divê em deynin lê wala ez dixwazim sibehê zimanê Kurdî be zimanê perwerdî be zimanê fermî eyn sibe lê got dewlet xwe nedaber ne divê amadekarîk me jî hebe ji bo vêna îca yani nivîskî heye min zimanê Kurdî nivîskî heye kovar derdkevin gelek tişt hatine roman hero derdkevin heger tu bişopîne weşanxanê Kurd herro romana û helbesta û lêkolîna û tişta Kurdî derdixin yani zimanê Kurdî nivîskî heye lê divê em xwedî lê derkevin em pê biaxivin wek te got yani em pê biaxivin em pê siyasetê min evayîro ez û tu kek henefî ev 2 saet û nizam çi qase ye her çi qase elektrîkê jî saet û 23 dakika erê çi qase elektrîkê komplo kiribin jî me dîsa em Kurdî me program çêkir bi hevdûre çi qa xweş e çima tiştê dî em nekin lê min e hîn jî ev baş rû neniştiye nav Kurda de ez dîsa dibêjim hîna baş rû neniştiye do pêr kek Mustafa jî dîsa kek Mustafa jî civîn kiribû gelekî tiştê baş gotibû ji bo mesela ziman û pirsa ziman ya em ne dijî Tirkî ne ya bera Tirkî hebe bera zimanê dijî hebe lê pêwendiyê Kurda divê Kurdî be pêwendiyê wa civat kültüre barê entelektûeliye siyasete ticarete bazirganiye xanî avekirine mîmariye we gonahata gavadî meqal kir nizam çi qas yani misal ez dibêjim gerek em Kurd nav xwe de Kurdî biaxivin binivîsînin hezir bikin bikenin heneka bikin bigirîn wek apê Musa digot Musa Enter digot Kurdî bifikînin yani hawle digot Kurdî bifikînin yani divê ew helwesta Kurdî nav me de rûne ev ne karê Şerefxan û Mehmûd û nizanim kê ev divê rûne wek krîterekê wek keko bira hest çêbe min e fikir jî bera çêbe min e ez çikîş tera bêjim mînake ez bawerim tu mesela Filistîn baz zane yani tedîtiye goyekî Filistînî bûye serokê partiya xwe ya jî bûye serokê ya jî bûye parlamenter ya jî bûye nizanim welhasıl ya jî rewşenbîr ya jî mamostê zanîngehê bêgo erebî zanibe min ucubeye tişkî ucubeye Tirkiye got Tirkî nizanibe wê çilo here parlamento misal ez dibêjim ha yani xelk zimanê xwe xwedî derdikevin ême em zêde divir de zehîf bûne em lawaz bûne ha şexsî ev 40 sal ez Kurdî dinivîsîm ez ter vekirî bêjim kekê Mehmûd 40 sal bêtir çêbû ez Kurdî dinivîsîm ama we got got ez ne têrê nake ne bese divê millet xwe dîl vî derke divê bixwîne ya kêmanî bixwîne min we gavadî kek reklam em bêjin reklam em bêçi danasîna kitêbek mikin bixwîne ne ji bo xwe ez dibêjim her weşanxanê Kurdî avesta ye
جاجايا ليسا نظام چنه بصدا كتابه در دخنيا يعني تبو خازي بعلمي تكاري تبو خازي فير بي تكاري لقوت نخوازي والله زوري ويشاغي جبروي مثلا زمان متغلط فهم نكر لاز بجم ام خدي لي دركبن لا نايب معني جي قوامش دولتي نخوازن امي بخوازن وام دخبتن يعني از فينا زانب ام بلاتفورم جي قالك السيرفينات سكنن وحرتم جي بمديار دانو سندني مال سيرفينا دفي زماني كردي به زماني فرمي دفي زماني كردي به زماني پروردي بلكي مليون بجار ما دوباره كريه بمديار جوينا ده لي دفي ام جي خدي لي دركبن ام دفي خدي لي دركبن تزاني بله اسباني دركبن وراس خودت شكتنا از دخوازم جبر کو ناوی کک مصطفی özçelik درباس کو از خوازم یا بیجم کک مصطفی özçelik bu kurtasiyet veje edvejim aynen gere em kurdu sabkin dve em bloka ke kurda ava bikin liser tişte her isibik hasteken her isibik çiye kardeşim hebuna me kabul bikin em kurdin navi velata ki mecih heye Kurdistan'e o zamanı mebrab ve zamanı fermi o zamanı mebrab ve zamanı perverdeyi viya kabul bikin eko viya kabul bikin em kurd teb hatta Türkiye ko viya kabul bikin partiye wana em teb bloka ki ava bikin ev yani hareketeki bir vi avayı cümlete merara aynen yani khosteke nerm en heri nerm neko am ben bavo ko un sarfabune nedilme em tetişteki ve kabul نبویا وای ام هر نرم دین پیشیا خو یا پیوستیا وی ملت ما به هنک سرکفتنا هي ام بتنی مافه پروردهی به زمان کردی بستینن او وی ملت انه وک شورش کی او تاثیر وی ملت کی بکوي بخدا وره بالتركيز بين بشري كاسي اری او yani بشري yani كاسي شوي بوني دبي ام بلوكا كي بويا ويا باب باشقر يا ويتني ام هاتن داويا برنامه خو برياك از برنامه بگیرم از دخوازم گوتنن وی داوی کک شرفان گوتنه تی داوی تشتکی کو تخوازی بجه به کرم داویا به داوی هم پرسکریک ما کردا داویا به داویه د کتاب خوش د زولد بجم ادبیات دفکی داویا به داویه جبر گو هنگی وقت سفره و مزنه ککو پروبلم ما لور هنه لباشور هنه جبو یکیتیه هنه ولات سر بخو کی ناخوازه ل مبدست کسی جی نگرتیه مگوتیه وینا نبیجن کی فکر خود بیجه سربسته ل وقتا گمرول هفکر و گوت گوت بلوک ما فکر او بلوک دویل سر تشتی هفش به گوم کارم سر هف بکن وقتی دی جدا فکری مهبن آلان و سالان هر کس برا فکری خو بیجه بلیف بکه بخوازه چی بکه برا بکه لی دوی وینا امزانه بین کردستان ترکیه کردستان باکور دوی لحف وگرن ام بلوکا کردی وک ام بیج ناوی چید به برا به بلوکا کردیه دموکراتیکه وک هویه نظام چید به برا به لی او دا خوازه گونها تا گوتن گوکک مصطفی جی فرموله کرنه از باورم حوالی پسکیجی و بیجن اری حوالی پدکیجی و بیجن اری و گلک ایدی جی و بیجن اری از باورم جی حتی هم مگلک بهدو قبول کرن دایه و هدفا گوم او قصر رخنه دکرن او هدف ایرو به مرایت پلتفرم ده و پلتفرم ده بیجه برا زمان کردی برا زمان فرمی برا زمان کردی یعنی او جی بیجن یعنی پروبلم ترسك ما هي جهبدو اسفهم ناكم اف تشي ترسه لسرفا اف تشتيغون هاتا كريم كريم كوك مصطفى جي خوشيك فورمولا كرنا سرفا ام بنجم هبدو وام بهبره كسنا لا يخلتيكا هبو متكا هبو بيركا هبه ام ديسا حركس لا يبابي خويا وحركس سياسه خد ماشينه للسرفا تشتا ام بنجم هب بلكي ام قارب تشنا بدس بخن يعني وقو كك مصطفى وقو كك محمود جي دبيجه يعني پیشیا من نگل کی باشه امی وقت ملت تک هرن من مگل کی توج اف ایش فرموله کریم بگوتیه هگر زمان مجلس مچو امی ببن قاتل ملت کرد من امی ببن قاتل ملت کرد دفج داگر کرا برده دفج نظام کی برده تب خودی الوی زمانی درکبه وقتی گفت خودی ل درکت و زمانی تجی گاف پیش تب که ملت تجی قبول که اما از ولود بجم يعني وكدي سايات تو سباسيتكم كك محمود جيتكم خوزي على تريكا ما ولو كومبلو تشينكرا تفكر از هم دیساجی پاشتو بس از تشکیش در بجم از هرم لبن چیت به جنراتوری ما بنرم بنا به بمبم ماد بنده هبون تو نبود
نا بۆمبانێنە ئەو کەک دکەتێنەوە چ بوو چووکێک بوو چ بوو پسیک بوو ئەو پسێکن هەنە دۆرا کەزەبێ درن و تێن دەری کەزەبێت بینە نیکارە هەڕێ دۆراوی دڕاوتێ هەنێک سیاسەمەدارێ مەژی ولو هەنە ئەو پسی کەتە وێ دەکەیت بەرۆ نەدەشگو بەێ کێک عزیز کەکۆ ئەم دەید و درێژ نەکەن سپاس مەسئولێن ئەدیتۆرێن مەسئولێن چارپەر مەدیای ڕێ سپاس شتەرەکێک حەنیفی و سپاس کێک شەرەفخان ڕێ و سپاس ji bo teamûla temaşevanan spas wan re jî şev baş باش بەێ تەماشەوانên هێژە ji ber ku hetanî vê saetê hûn we li me godarî kir we li me temaşe kir ez ji we re spas dikim û ez ji her du mêvanên xwe ku min wan vexwend û qebûl kirin û hatin bernama min ez ji wan re jî spas dikim û hevalên rejiyê mala we ava ew keda we kedek pîroz e her bijîn û ez ji vê gav da li ser navê çarpel medya cejna qurbanê ji vê gav da li hemû temaşevanên çarpel medyayê û li hemû miletê Kurd pîroz dikim bimînin di xêr û xweşiyê da şev baş.